Ez di dinê de li her der digerim. Lê belê dinê qet nabe welatê min. Berva welatê xwe yî ebedîn diçim. Li wir li benda min e Mesîhê min. Belê li ba Mesîh e welatê min, cihê ku hemû pîroz jê re diparêzin. Li wir tine derd, keser û mirin. Him li wir bi rastî şa dibe dilê min. Min pir bêriya Mesîh kiriye. Di vê dinyayê de dilgeşiya pîroz qet nîne. Ji ber vê yekê westiyayî û li benda wî me, rica dikim ya Mesîh tu zû were. Dinê zef petir e û keser jî pir e. Ya Xwedan, ger ev xwestina te be, were û me ji dinê xilas bike. Ya Mesîh, xulamê te ji te rica dike. Şikir be ji te re, Mesîhê min. Te ji mirinê xilas kir canê min. Him te bexşand hemû sûcê min. Her tim jî li ba min e Îsayê min. Yanî xwişk û birayê şîrin ezîz em teve bistirin strana 89 a strana 89. Navê çawa şîrine Xwedê Dengê te çawa Bayê me Ruhê wî te dimeşe bavê me Dilê te ra dilû geşe emrê me. Gula verdi nami Rojekê li hewşa dera xanê Hezaran jî çêre xanê me. Heta hebe deng bidim xanê me. Dera İnsan dera şad be xanê me. Heta hebe deng bidim xanê me. Dera me strê eşq. Şükür navê. Şikir navê Xudan. Xudê qewetê bide we. Xudê qewetê bide we. Astifa sortinî birayê min. Edlayî xwişk û birayê min yê şirîn. Şikir navê Îsa. Şikir navê Îsa Mesîh. Îro dîsa mecal da em hemî bicivin, dîsa navê Bavê xwe pîroz kin. Xudan zehf me hez dike xwişk û birayê min. Hişkirina wî isa mezin e. Yek û yek li me digere. Binêre çiqa me hez dike, xeverdana xwe jî bo me dişîne ji ezmên. Bûna wê bila Xwedê qewetê bide. Îro ev giliyên em dibên, xeverdanê em dibên neyê mirovan e. Ev xeverdanê he ji ezman e hatiye. Ji Xudan dişîne bûna me xwişk û birayê me. Bila Xwedê qewetê bide hemî mileta, hemî xelka, isa hemî bên ba Îsos, hemî bên ba Îsa Mesîh rêya rastî bigirin. Şikir navê Xudan. Berî em civînê dest pê bikin, min divê ez Zembûra 119 8 bixwînim. Zembûra 119 Min bibaxşînin 119 18 min divê ez bixwînim dibê li min veke tu wan çava li min veke tu wan çava wan keremetên hînkirina xwe re. Bi tercumekî dî dibê çavê min veke da ez Ecayîba bibînim yê te em hîn kirîn. Xwişk û birayê min yê şirîn. Îro min divê em dua bikin. Em gazî Xuda bikin. Weke zembûrê de dibê, Xudan çavê min tu veke. Çavê min yê ruhanî tu veke. Da ez îro ew tiştê te em hîn kirîn îro bibe ecaîb. Ecaîb ew e tiştê ecêb çêbin îro jiyana me de. Îro Xudan çavê me yê rihî veke xwişk û birana. Bûna wê Xudan divê em gazî wî bikin çavê me yê ruhî veke. Li mizgîniyê de nivîstiye dibê yek kûrebî hat ba Îsa. Gotê Xudan, Ez teweqî dikim, ez kûre me, çavê min veke. Dibê Îsa wextê hat bona wî, çavê wî vekir. Digot derba ewilî, ewî mirov didîtin weke dara. Weke dara neqenc didîtin. Derba diduwê Îsa çavê wî vekir, nû dît. Çavê me yê qalbanî dibê îro vekiriye xwişk û birayê min. Lê îro vê zembûrê dibê. Li min re tu veke Xudan. Bo min tu veke van çavê min, da ez îro wan keremetên te yên hînkirina xwe tu îro me hîn bikî Xudan. Îro tu ecaîbê xwe tu nava me de çêkî em bibînin tu çi Xwedayî bavê me yê şirîn. Xwişk û birayê şirîn, ez teweqî dikim ji hemî kesê. Em niha bên dua bikin li ser çûka. Û em gazî Bavê xwe yê ezmên bikin. Her kes li mala xwe bêje Xudan çavê min veke îro. Çavê min veke Bavê min. Çavê min veke Xwedayê min. Da ez îro wa keremetê te bibînim, ew xeverdanê te gotîn bi mizgîniyê bûna me. Amîn. Em nuhe hevre ri ser çûka dua bikin. Efrandarê erd û esmên, şikir navê te. Em teweqî dikin bavê me yê şirîn. Em ricayê ji navê te dikin alêlûya. Tu îro Xudan, çavê me vekî yê ruhanî. Dilê me tu veke yê ruhanî Xudan. Da em îro wan keremetên te bibînin, ev hînkirinê xwe yê te îro me hîn dikî Xwedayê erd û esman. Îro tiştê ecêb em bibînin bavê me yê şirîn di jiyana me de ez teweqî navê te yê pîroz dikim Xudan. Bûna wê tiştê bavê min e, em zarê te ne. Belkî em îro te qalbanî çav em bawer dikin lê bavê me yê şirîn Me divê îro tu çavê me yê ruhî vekî. Da em bikarî te bibînin, çikî çavê qalbanî em nikarî te bibînin. Çavê cesedî em nikarî te bibînin Xudan. Me divê bi rih em te bibînin û em te nas bikin. Da baweriya me li ser te bê, li ser xeverdanê te bê, li ser giliyê te bê Xwedayê erd û esmana. Baweriya me li mizgîniya te bê, li Încîla pîroz bê Bavê me yê şirîn. Bona wê ez teweqî dikim bo hemî xwişka. Bo hemî biraya Xudan, tu îro çavê me vekî em bibînin tu keremetê xwe ser me hemiya bireşînî bavê me yê şirîn û em bawer dikin îro tu dikarî çinkî tu ji ezmana hatî tu dila nas dikî tu her kesê jî dibînî alêlûya bo navê te bi dil û can Xudan îro em vê civînê tesmîlê te dikin bavê me yê şirîn û em teweqî navê te dikin Xudayê erd û esmana tu dilê zarokê xwe şa bikî. Tu dilê her kesê şa bikî bavê min a. Îro em şa, her kes şa bin bi te em bêjin hemî kesê me Îsa heye Xwedayê me ye û bavê me ye. Bi dil û can em vê civînê tesmîlê te dikin. Dilê xwe em tesmîlê te dikin. Çavê xwe jî em tesmîlê te dikin. Guhê xwe jî em tesmîlê te dikin xwişka Xudan û xwişk û birayê xwe jî em tesmîlê te dikin. Fikrê xwe jî em tesmîlê te dikin bavê min a. Îro tu veke, tu destê xwe li dilê me bide. Halêlûya bo navê te Xwedayê erd û esman. Em hemî tiştê tesmîlê te dikin bi dil û can. Navê Xwedan pîroz bibe. Navê Xwedan û Kur û Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Babê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê bila emrê te be. Çawa li ezmana, wisa jî li ser vê dinê. Nanê me yê roj bi rojê bide me, me bibaxşîne deynêt me, çawa em jî dibaxşînîn deyndarê xwe, me nebe li ser ceribandinê, li jiyê xirab tu me xilas ke, çunkî yê te ne padşatî û qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Şikir navê Xudan xwişk û birayê min. Bila Xwedê qewetê bide we. Nuha civîna Duisburgê li Kêrmanya, Almanya civîna Duisburgê wê strankê bistirînin û piştî wê dîsa civîna Yaroslav birayê me Yaşa wê bistirîne. Nuha Edlayî. Strana 62. Amen. Dixwazim bim mîna te, dilê. Birîna xwe hilkişînî, Tê zûtirekê vegerî, Civîna xwe hilkişînî. Miletê min îmare, Hîvî dikim bînekî. Miletê min îmare, Hîvî dikim bînekî. Te soz dabû dest diçim, Weva meskin hazir dim. Te soz dabû dest diçim, Weva meskin hazir dim. Ez ê bêm we bimewin, Kîderê ez dimînim. Ez ê bêm we bimewin, Kîderê ez dimînim. Dixwazim bim mîna te, dilê vedim bêm cem te. Dixwazim bim mîna te, dilê vedim bêm cem te. Mîna xwe emrê te, timê bijîm bona te. Mîna xwe emrê te, timê bijîm bona te. Zûtirekê vegerî, civîna xwe hilkişînî. Zûtirekê vegerî, civîna xwe hilkişînî. Miletê min îmare, hîvî dikim bînekî. Miletê min îmare, hîvî dikim bînekî. Şükür navê Xwedê re gelê xwişk û birayê tişîrin. Em niha tevî hevê em ê bistirên strana 194. Lê heta stranê gelê civaka Xwedê wekî vî wedeyî emîr û ademî îro kombûna me erdê me em nikarin nava civînê ça berê em kom dibûn. Lê Xwedê erdekê me daye me da wekî hemamiya dinê çiqa xwişk û birayê me hene îro kê me dibîne em tev hev em bixebînin ev Xwedayê erd û esmên wekî dergeh vekiriye. Bi rastî em dibînin civîna bêgeyê de jî biratî şehadetê didin ku nava miletê me de Xwedê ronayî vêxistiye îro gelek tên ber bi tobayî yan ber bi Îsa şikir navê wî re. Lema em hemû jî gere pê vê stranê em îro bêjin Xudan tu me were remê. Xudan tu miletê me were remê. Xudan tu tobeyê bîne miletê me re ku em kal û bava va, zarê xwe va, dê û bava va em ber te bizvirin û te bihebînin çimkî tu yî Xwedê erd û ezmên bi navê te pîroz be. Amîn. Ax miletê min azîz û şîrin te dinêrim dilê min dike zarî bi talayî te tim digirî û ber dilî te ratine bi zimamê te te berdane û bona te bûne dijmin. Birînê te hê zêde bû ku hekîmtî te rabine. Boy gunayek hate serê me. Me Îsa Mesîh dûrî xwe xist. Me gelekî ew bêhurmet kir û dilê xwe de jî qebûl nekir. Îsa Mesîh, tu me bibexşîne ku em kal û bava rabûne ber te. Vir şûnda tu me bê xayî neke. Û binê baskê xwe de xweyke. Çavê xwe wez ber bi te bilind dikim Li esmana da rûniştî Çawa çavê xulam destê axayê Wisa jî çavê me destê te. Çavê xwe wez ber bi te bilind dikim Li esmana da rûniştî Çawa çavê xulam destê axayê Wisa jî çavê me destê te. Em ê bêjin were remê were remê were remê yê jinan were remê were remê were remê Kurdan. Destê te min re bila bibe kome Çimkî ez tenê te qebûl dikim Bila nefsa min jî destê te bibe Te bila te min re bibe kome Û em ê bêjin were remê were remê were remê yê şûrin were remê were remê were remê were Were remê were remê were remê yê şûrin were remê were remê were remê Kurdan. Navê wî muberz be û pîroz be. Amen. Şikir navê Xudan. Xwedê qewetê bide we, birayê Yaşa, xwişka Garînê. Isa ne, Îsos, Îsayê bê me rehmê, Îsa me bîr nake, miletê xwe bîr nake, bila navî pîroz bibe. Şikir navê Xudan. Nuha em ê vegerîn bên Kêrmanya. Birê me Alîk. Alîkê bira Edlayî. Edlay, Edlay birê Xaço. Me bêriya te kiriye birê Alîk. Ev e serê di meha min tu nedîtî birê min. Min jî Şikir birê Xudan, Xaço. Xudan ev mecal de em wisa jî dikarin hevdu bibînin. Amîn, amîn şikir Xwedê. Amîn. Kerem ke birê Alîk can. Edlay were xwişk û birayê min eşîran. Ata Xudan ev mecala dide me em îro xebera jînê bibên. Şikir navê Îsa re, şikir navê Xudan re. Bira daha Xwedê ser me gişta be. Ata van rojê xilaziyê de Xudan mecal dide îro miletê me re jî. Îro rastiyê bibên, rastiyê qebûl kin dilê xwe de. Ata heta hetayî tevî Xudan ezmana bin. Bona wira Xwedê çi kiriye dilê min, ez dixwazim xeber dim, ez dixwazim cîkî bixwînim, lê kiriye îyan na, serê sisya xeberê hevda da awa lê kiriye. Çimkî Xadê kurê xwe neşande dinyayê ku dîwana dinê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be, Yê ku wî bahar bike, dîwana wî nabe, lê ew ê ku bahar nake, îdî dîwana wî bûye jî. Çimkî ewî kurê xwe kurê xwe Xadê tayê tenê bahar nekir. Ew e ew dîwan. Ronayî hate dinyayê, lê meriv taristanî ji ronayî zêdetir hez kir. Çimkî kirêt wan xirabî bûn. Gelo xwişk û birayê çîrin, em xebera Xwedê dixwînin lêkiriye, heta Xwedan kurê xwe neşande dinyayê wekî dîwana dinê bike, lê dinya pê wî heta xilas ke, pê Îsayê nûranî. Bona gelo xwişk û birayê çîrin, em xebera Xwedê dixwînin heta Xwedê her car mecala dide meriva heta meriv vegerne berva wî. Xebera Xwedê em dixwînin heta kenkê no ewî gemî çêkir û Xwedê gotê de bikeve gemiyê, çimkî gekî tofen rabiya, av rabiya û kengê noy tevî neferê xwe ketê de û tofen rabû û meriv gelek hatin derê gemiyê dixistin heta û digotin noy derî me veke, lê noy got min derî danedaye lê Xudan. Bona wira gelo xwişk û birayê çîran îro roja tobekirinê ye, îro ye roja qebûlkirinê diqeme sivê dereng be. Wek heger ev xilasbûn peretîbya hemû dewletî wê ev xilasbûn bikiriyan û em ê jî devra bimana. Lê şikir navê Xudan re hata Xudan îro nek hişt hata meriv îro peretî lê pê bahariyê meriva xilas dike bê pere. Çimkî lêkirî hata pêşkêşa Xwedê jîna heta heta ye, ew bê pere dide îro ew pêşkêş, ew xilasbûn. Bona wira bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Îro Xwedê ev mecal daye hata em îro qebûl kir rastiyê. Bona wira Xwedê kurê xwe neşande dinyayê hata dîwana dinê bike. Îro ne roja dîwanê ye, lê îro roja mizginiyê ye, îro roja qebûlkirinê ye, hata her merivek qebûl ke Îsa dilê xwe de hata xilas be ji wê xezaba hata tê ser vê dinê. Gelo xwişk û birayê çîre em xebera Xwedê dixwînin? Lê kiriye xeberê 19 ew e ev dîwan, ronayî hate dinyayê lê meriva taristanî ji ronayî zêdetir hez kir, çimkî kirêt wan xirabî bûn. Gelo xwişk û birayê çîren ew merivê virem dixwînin, meriv kengê kirêt wan xirabî ye, naxwazin beriva ronayî bên, wata kirêt wan bêne eşkerekirinê, bêne eyankirinê. Bona wira lêkiriya te meriv taristanî ji ronayî zêdetir hez kirin. Gelo xwişk û birayê çîran, daha Xwedê bira ser me be, wata ev rastiya Xwedê me re îro eyan kiriye, em meriv ne, xazilî ne. Îro îro em çi dibên? Gelek padşa, pêxember xwestin ew bibîstana û bidîtana îro çi em dibên îro lê nebihîstin. Lê îro şikir be navê Xudan re hata Xudan îro meriva bi keremê xilas dike. Ewa pêşkêşa wî ye, ewa dayîna wî ye. Bona were îro lazim e emrê min de ez îro bifikirim bona xilasbûna xwe ye heta hetayê. Gelo xwişk û birayê çîrin em cîkî mayîn dixwînin heta Îsa kengê cûya wana da destê Pîlato. Pîlato jî dît heta ew merivekî rast e û dixwast Îsa berda. Çimkî cimatê digo heta wî xaç ke û ez dixwazim bixwînim ewa lêkiriye yana serê 18 xeberê sîşeşa. Îsa cab da û got, Padşatiya min ne ji vê dinyayê ye. Heger padşatiya min ji vê dinyayê bûya, berdestiyêt min ê şer kirana ku ez ne neketama destê Cihûya. Û Îsa dibêje, Ez bona vê yekê bûme û bona vê yekê hatime dinyayê, wekî bona rastiyê şehadetê bidim. Her kesê ku ji aliyê rastiyê ye, guh dide dengê min. Gelo xwişk û birayê çîren, Îsa vira dibêje, Hata ez bona vê bûme û bona vê yekê hatime bona rastiyê şehadetê bidim. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren, Îsa hate vê dinê, ev dinya gunekar, bona rastiyê şehadetê bide, lê ew rastî qebûl nekirin. Îsa xaç kirin. Bona wira Pîlato dît, vat ew merivekî rast e û dixwast wî berda. Gelo xwişk û birayê çîren em dixwînin xebera Xwedê, Barabas û merivekî mêrkuj bû û got cimatê re got, Ez kê bona we berdim, Barabas yan Îsa? Cimatê bi dengekî gazî gata û gotin, Hata Îsa xaç ke bona me Barabas berde. Merivekî xirab bû Barabas û mêrkuj bû. Gelo xwişk û birayê çiren, çimkî ev dinya nava tariyê de ye, lê rastî hat, rastî bona rastî Îsa şehadetî da û meriv qebûl nekirin. Lê ew merivê hata dilê xwe de rastî qebûl dike, Xwedê wana temiz dike, paqij dike. Bona wira Îsa got, Werne cem min, hemû yê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Îsa hatiye bona gunekara, ew nehatiye bona rasta lê bona gunekara. Îro emrê her yekê de ez nizanim ku derê yî tu, tu zaniba te Xwedê niha te divîne, zane problemê te, zane xemê te û dikare alîkariya te bike. Hata tiştî hene tu nikarî aza bî, Xwedê ye hata dikare meriva aza ke. Îsa got rastiyê nas bikin û rastiyê we aza ke. Û civatê Cûya got, Me tu kes kesekî re xulamtiyê nekiriye, tu çawa divijî hata wê rastiyê we aza ke. Em zarê Brahîm in, me tu cara xulamtî nekiriye. Lê Îsa got, Xulam heta hetayê malê de namîne. Ew meriva te guna dike, ew dibe xulamê guna. Lê kur heta hetayê dimîne mala malê de. Bona wira Xwedê gelo xwişk û birayê çîren. Îro her merivek jî ser vê topa dinyayê dijî. Qebûl ke yan qebûl neke. Îro nava guna de bijî yan nejî lê wade bê wê kurê heta hetayê mala Xwedan de be. Ew meriv vêya te xulamê guna ye û naxwaze ev ê rastiyê qebûl ke, ew ê hinda be. Merivekî dewletî jî hebû û kengî ew nava agirê hetahetayê de ew cefa didît û gote Brahîm, got pênc birayê min hene, here wan re bêje bira Lazir, bira neyên ev cihê cefa. Lê Brahîm got, Ûre hene pêxember hene Mûsa bira guhdariya wan bikin. Gelo xwişk û birayê çîren îro mecale ye hata îro meriv qebûl ke rastiyê dilê xwe de. Sivê diqeme dereng be, meriva te vî qalibî dihêle ji vê dinê diçe îdî dereng be. Ez baharim ew merivê hate ji vê dinê çûne û qebûl nekirine Îsa dilê xwe de gelekî poşman in. Heger mecala wan hebûya vegeriyana vê dinê deqekî wanayê Îsa qebûl kira, wanayê tobe kira, ji gunekinê bigota Xudan me bibaxşîne Îsa bona hemû gunê me, bona ew tiştê me vê qalibê de xwe de kiriye. Gelo xwişk û birayê çiren, bira daha Xwedê ser me be, îro Xwedê ev mecala mizginiyê daye me, ev mecala xêrê daye me, wate em îro qebûl kire, qebûl kin Xwedan. Îro rehma Xwedê ye va, wate ev rastî em qebûl kin. Îro dilê xwe bidine Xwedan, wate Xwedan emrê me da şixula xwe bike. Ewa şixula wî ye, ewa yalê wî de ew zane îro meriva ça bigoyze û çawa meriva bike wate meriv gavê xwe nava riya rastiyê de bavêje, nava riya pîroz de gavê xwe bavêje, çimkî xazilî ye ew meriv nava rastiyê nava pîroziyê de dijî, ew destê Xudan divîne emrê xwe de. Bona re Xwedê ew mecal daye meriva, kengê meriv gunê xwe nas dike, Xwe gunekar divîne, Xwedê dengê wî dibê. Çimkî Xudan ev mecal daye meriva û kengê meriv tê sîngê xwe dixe divê Xudan min gunekarî bibaxşîne û Xwedê dibaxşîne. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Ez dixwazim cîkî mayîn bixwînim xebera Xwedê lêkiriye Romayî serê sisya xeberê bîzuda Awa lê kiriye Romayî serê sisya xeberê bîzduda û bîsisya. Ev e rastiya Xadê. Kê bihariya xwe Îsa Mesîh tîne, Xadê wan li ber xwe rast hesab dike. Firqî tine, çimkî hemûya gune kir û negihîştine rûmeta Xadê. Gelo xwişk û birayê çiren em devînata Xuda rast e û divê ev e rastiya Xwedê kê bihariya xwe Îsa bîne Xwedê wan li ber xwe rast hesab dike divê çimkî hemûya gune kirin ji rûmeta Xwedê ketin. Bona were em divîne hezkirina Xwedê Îsa şand bona şehadetiyê bona rastiyê şehadetiyê bide û ew merivê ew ê rastiyê qebûl dike dilê xwe de dengê xwe dide guh dide rastiyê Xwedê rema xwe dike wî ya. Gelo xwişk û birayê çiren em giş jî gunekar bûne em gelo xwişk û birayê çiren giş jî hatine vê dinê me Xwedê nas nekirê lê Xwedê me ve eyan bîye rastiya xwe me re vekirê nava me de tu nebîyê ev şabûn lê kengê Xudan eyan bûye rastiya xwe me re vekirê û ev barê giran ser me hildaye bona wira Îsa got werne cem min Hemû yê balestiyayî û bargiran, ev barê giran Xwedê ser milê te wê hilde û ev barê sivik wê dayne ser te çimkî barê Xudan sivik e û riya wî jî şîrin e. Bira daha Xwedê ser me ve gelo xwişk û birayê çiren. Bira Xwedê qewatê bide me van roja de çimkî em xebera Xwedê dixwînin cîkî mayîn awa lê kiriye. Hata îro xwişk û birayê çiren em bi qirara xwe nehatine vê dinê. Em ê bi qirara xwe jî neçin ji vê dinê. Îro emrê me destê Xudan de ye. Îro em rabûne ew e rema Xwedê ye lê ji vê dinê çiqa meriv îdî hiştin çûn. Kîjan qebûl nekirin Îsa dilê xwe de bona vê rastiyê diqeme wan re hatine gotinê jî şehadetê jî bîstiye lê gelek qebûl nekirin. Lê xazilî ne ew meriv wata ji mirinê natirsin wata wana rastî qebûl kiriye dilê xwe de ji vê dinê diçin lê zanik gumana wan heye wata Xudan bona wan emrê heta hetayî hazir kiriye cinet hazir kiriye wê tevî Xudan bin Heta hetayê. Daha Xwedê bira ser me be, ez dixwazim cîkî mayîn jî bixwînim, ewa lê kiriye Lûka serê bîsisya, xeberê sîçara, kengê Îsa bêhurmet kirin, kengê Îsa ser xaçê bû, em divîne hizkirina Îsa. Ewî ber bêhurmetkirinê ve tu kes bêhurmet nedikir, ber xirabiyê ve ewî xirabî tu kesî nedikir. Lê em divînin. Hezkirina Îsa ewî ser xaçê daha kir û çi got? Got, Bavo, bibaxşîne, çimkî nizanin çi dikin. Em dibînin gelo xwişk û birayçîran hezkirina Îsa çima ewî sebir kir û bi hezkirinê her yekî hez kir, wata pê wê pê xûna xwe ya rêtî bikaribe meriva re baxşandina guna bide. Ewa rema Xwedê ye, bona were ewî sebir kir hetanê xilasiyê. Daha Xwedê bira ser me be, ez dixwazim bixwînim Lûka serê bîsisya xeberê çilçara awa lê kiriye. Gava nîvro saet nêzîkê dozda bû. Temamiya erdê heta saeta sisya bû tarî û royê royê hate girtinê. Rûyê rohê hate girtinê. Perde parzgahê nîvî de bû du tîşa û Îsa bi dengê bilind kire gazî û got, Bavo, rehê xwe dime destê te û gava ev yek got, rehê xwe da. Sersed ew tiştê bûyî ku dît, şikirî da Xwedê û got, Rastî ew merivekî rast bû. Gelo xwişk û birayê çîran, gelê îro hata em dibên xebera Xwedê, hata kengê nêzîkê lêkirê saeta dozda bû, temamiya erdê heta saeta sisiya bû tarî û vira lêkiriyê hata Îsa bi dengekî bilind kire gazî got bavo ez rehê xwe dime destê te. Gelo xwişk û birayê çîran ew merivê serser dît û got rastî eva merivekî rast e. Cîkî mayê lê kiriye ewa hate rastî eva ku rê Xadê bû û ewî şikirî da Xadê. Gelo xwişk û birayê çîran bira daha Xwedê ser me be. Ev meriva serser gelek bin hukmê wî de sed meriv hebû û esker ewî hukim dikir ser sed eskera. Û gele meriv ewî xaç kiriye û xaç kiribû, lê ewî nava Îsa de dît, rastiya merivekî rast e, rastî Îsa kurê Xwedê ye û şikirî da Xwedê. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren hezkirina Îsa ewî ber bêhurmetkirinê ve tu kesî bêhurmet nekir, lê ewî hez kir, hetanê xilasiyê hez kir. Bona min û bona te, heta ez û tu, heta rastiyê qebûl ke. Û roja sisiya Îsa ji miriya rabû û ew tirba wî heye, lê ew tirb vala ye. Em milê bavê rastê rûniştiyê bona min û bona te nevçêtiyê dike. Em divînin hezkirina Xwedê, em divînin rehma Xwedê. Bona wira îro Xudan duh îro heta heta yek e, ew nehatiye gihastinê. Gelo xwişk û birayê çîran bona wira îro Îsa dilê xwe de qebûl ke. Diqe me sibê dereng be. Îro Xudan ev mecal daye. Îro xem bike bona xilasbûna rehê xwe. Îro xem bike pê Xudan dewletî be. Merivekî dewletî jî hebû ew difikirî ata embara xwe mezin ke. Her tişta te hemûka xwe û got nefsa xwe re bêje, bêjim, bixwe, vexwe, çimkî te bona gelek sala sala tov kiriye, lê Xwedê got, bêfehm û îşev ez gekî rehê te hildim û ew çi te tov kiriye kê re wê bimîne, bona wira xazil li wî merivî îro pê Xwedan dewletî dibe, îro rastiyê qebûl dike, bona wira Îsa hat bona rastiyê şehadetî da, lê meriv ronayî hez nekirin, çimkir kirêt wan tehrî bûn, ewna berva ronayî nehatin, bona wira îro ne roja dîwanê ye, îro roja xilasbûnê ye, îro Xwedê dîwana min dîwana te nake, lê îro bi saya Îsa Mesîh em xilas bûyne bi kerema Xwedan, îro Xwedê dixwaze tu wî qebûl kî dilê xwe de, bira daha Xwedê ser me be, bona wira gelo xwişk û birayê çîren. Lê kiriye wate bi negudariya merevekî hemû meriv gunekar hatine hesabê, lê bi gudariya yekî hemû meriv wê rast bêne hesabê. Rast hatine hesabê bi saya Îsa. Gelo xwişk û birayê çîrin bira daha Xwedê ser me be, çimkî bi Adam gune kete dinê, ewî ne gudariya Xwedê kir, lê bi gudariya Îsa meriv îro. Xwedê ber xwe rast hesab dike meriva, Daha Xwedê bira ser me be, ez dixwazim xebera Xwedê ji cîkî bixwînim, em ê daha bikin. Ewa lêkiriye gelo xwişk û birayê çîren. Dest pê bûnê em zanin ata du kurê Adam ata lêkiriye Hebîl û Kayîn. Habîl û Kayîn, ez dixwazim ev cî bixwînim dest pê bûn serê çara Xwedê hediya Hebîl qebûl kir lê ya Kayîn na û em divînin vira xebera Xwedê lê kiriye xeberê hefta û Xwedê çi divêje Kayîn re heger tu rastiyê bikî gelo tê serê xwe bilind nekî lê wekî tu rastiyê nakî vaye gune li ber dêrî ketiye û xaxa jî hera te de ye lê bike ku tu hukmê ser li ser ser bikî. Pey vê yekê re Kayîn birê xwe Hebîl re got, Em herne kevşên û gava em gîş ew gîştne kevşên. Kayîn rabû gîşte birê xwe Hebîl û ew kuşt. Hingê Xudan ji Kayîn pirsî got, Kanê ye birê te Hebîl? Ewî got, Ez nizanim, çima ez nobederê birê xwe me. Xudan gotê, Te çi kiriye? Dengê xûna birê te ji erdê şikyatê xwe li min dike. Xwedê gotê de gelo xwişk û birayê çîran hata bivîne Xudan gune dixwaze hukmê ser dilê te bike lê tu miqatiyê xwe bike. Ewî guhdariya Xwedê nekir û ewî gote birê xwe merne kewşên û ewî birê xwe kuşt. Gelo xwişk û birayê çîran Xwedê rind jî zanibû wate ewî birê xwe kuştiyê. Ewî birê xwe kuştê û Xwedê hat gotê de Kayîn, kanê birayê te? Got ez çima nobederê birayê xwe me? Ewî dilê xwe ber Xwedê venekir, nego Xudan min birê xwe kuşt, min gune kiriyê ber ezmên û ber te. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren ewî gunê xwe veşart û Xwedê gotê de wata xûna birayê te şikat dike bona wira gelo xwişk û birayê çîren ew merivê îro tê ber berva ronayî xwe gunehkariya xwe nas dike Xwedê lê dibaxşîne heger îro em jî dilê xwe ber Xwedê venekin heger îro em veşênin û usa ji vê dinê herin gelo xwişk û birayê jî rojekî bê em ê ber dîwana Xwedê bisekinin û çi me kiriye vî qalibê di xwe de em ê caba xwe ber Xwedê bidin, qencî yan xirabî. Bona were û her tişt ber Xwedê em ê caba xwe bidin û Xwedê her tiştî divîne û Xwedê zane. Bona were daha Xwedê ser me be. Xebera Xwedê lê kiriye maşê guna mirin e, lê pêşkêşa Xwedê jîna heta heta ye. Bona were daha Xwedê bira ser me be. Heta wê rastî qebûl kin. Ji gunekirinê vekirin, rastiyê qebûl kirin. Îsa hat bona rastiyê şehadetî da, lê meriv qebûl nekirin. Îsa xaç kirin. Lê Îsa roja sisiya ji miriya rabû. Bira daha Xwedê ser me be. Bona wira em ê niha daha bikin bên Xudan. Ez îro ber te me. Tu zanî problema min. Tu zanî îro çi hene emrê min de her tişt eva eyan e û Xwedê dikare yalê te bike. Xwedê dikare aza ke, Îsa got rastiyê nas bike, rastiyê te aza ke, rastiyê te xilas ke. Bona wira kur wê heta hetayî malê de bimîne, xulam namîne, xulamê guna wê ber ve hindabûnê herin. Bona wira daha Xwedê bira ser me be û Îsa dikare te aza ke, çi tu nikarî îro ata aza bî, Îsa wê aza ke pê xûna xwe ye rêtî û me em pê xûna wî rêtî Pirsa xilasbûna me Îsa 2020 sal pêş de êdî safî kiriye. Îro bi keremê xilas bûyne, tenê lazim e qebûl bikî û bahar bikî wê rastiyê û Îsa te rehma xwe bike û paqij ke. Bira daha Xwedê ser me be. Amîn. Em ê niha daha bikin. Şikir be navê te re Xudan. Em pesnê navê te didin Xudan. Em razîbûnê dine te bona hezkirina te, bona rehm û kerema te, bona van rojana Xudan. Wate ev mecalana tu didî Xudan. Ev. Xudanê min ê şîran, bona vê xebera mizginiyê, bona xebera jînê, te giyandê dilê me jî ev ronaya xwe, bira dayê te ser me be, dayê te ser wan meriva be, hata îro evê xebera natibên, xebera jînê, evê çivînê Xudan, bira dayê te ser her yekê be, tu şuxla xwe bike, tu keremeta xwe bike, emrê her yekê de Xudan, çimkî tu hezkirinî, tu di îro heta heta yekî Xudan, qewata te nehatiye gastinê Xudan, rema xwe bike, her yekê Xudan, bi rihê pîroz Xudan, şikir be navê te re Xudan, em pesnê navê te didin, em razî ne ji te, efrandarê erd û ezmên, dahê te ser her yekê be, ser miletê me be, rema xwe bike Xudan, şikir be navê te re, pesnê navê te didin, Xudan tu hêjayî şikiriyê, heta tu hatî ser vê dinê, te ronayî kir emrê me, me dît em gunehkariya xwe, me dît te em ber bi hendabûnê diçîn, lê şikir navê te re bi kerema te em xilas bûyne, bira dahê te ser civînê be, dahê te ser biratiyê be, xebera te Xudan tu bide me em ki hewcê te ne, van roja te qewîn ke me, tijî ke me Xudan, nava te em dengê te yê pîroz bibên, dengê xwe bidine rastiya te Xudan, guh bide rastiya te Xudan, şikir be navê te re, bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, bav û kur, rihê pîroz, amîn. Amîn. Xwedê qewetê bide te birayê Alîk. Destê Îsa ser te be. Em ê nuha herin bajêrê dîsa Elmanya Duisburg civîna me de birayê me Emo. Birayê me Emo ê helbestkê bêje. Hemû can kerem ke birê min. Xwişk birayê me ev stran di kitêba de tineyî bi dest hatiye nivîsandin. Navê stran ez diçim bajarê xwe yê ezmên. Ya bêje bira ma tu biçî ku dera Ma tu biçî ku dera Ez diçim bajarê bajarê xwe yê ezmê bajarê xwe yê ezmê. Bêje bira ez ji te fêm nakim çi kesê te li wir heye Ez ê her dem li wir bim li ba Xwedan Mesîh bim li ba Xwedan Mesîh bim Ez diçim bajarê bajarê xwe yê ezmê bajarê xwe yê ezmê Ez ê her dem li wir bim li ba Xwedan Mesîh bim li ba Xwedan Mesîh bim. Lê em hîn rê dimeşin, dijmin êrîşê me dikin, dijmin êrîşê me dikin. Gava ku em gazî navê Îsa dikin, dijmin hemû dûr. diçim. Ez diçim bajarê, bajarê xwe yê ezmên, bajarê xwe yê ezmên. Tu jî were bimeşe, dev ji gunehan tu berde, dev ji gunehan tu berde. Ka bêje bira hûn ê li wir çi bikin, hûn ê li wir çi bikin. Tev hemû milyaketan Xudan em ê pîroz kin, Xudan em ê pîroz kin. Ez diçim bajarê xwe, bajarê xwe yê ezmên, bajarê xwe yê ezmên. Em ê her dem li wir bin, li ba Xudan Mesîh bin, li ba Xudan Mesîh bin. Amen birayê Emo Xwedê qewetê bide te. Şikir navê Xwedan. Xwedê qewetê bide we hemiya jî. Bajarê me ew e, bajarê ezmên e Emo can. Wisa ne em em li vira cefayê em ê bibînin lê bajarê me yê rastî li ezmên e. Xwedê qewetê bide te. Amen amen Destê Xwedê Îsa ser te qewetê bide we bi birê hemiya jî Mîşê. bav can. Şikir navê Xweda. Nuha dîsa em ê herin civîna me ya Duisburg. Xwişkê me wira hêviya me ne ew jî wê bistirînin û piştî vê stranê xwişk û birana birayê me Kêrman wê xizmetiyê bike ew jî ji Nijnî Novgorod. Bi rastî birayê me wextê ew stran distrand. Cihê me ezman e, mala me ezman e. Îsa got ez ê herim cih bûna we çêkim, xanî bûna we çêkim, mala we malê malê bo we ava kim. Vira hemû pîç e. Çiqa em bikin em ê biwestin xwişk û birana. Şikir navê Xudan. Bila Xwedê qewetê bide hemî xwişk û birana, niha civîna Duisburg wê bistirînin xwişkêd me. Kerem kin xwişkên. Strana 126. Çoxê meriv ji dê dibe. qewetê bide we jî xwişko. Xwedê qewetê bide we. Niha em ê herin birê me Kêrman Nijnî Novgorod birê Kêrman Edlayî. Şikir Xwedê re. Navê Xwedan mezin ve bilind ve gelê xwişk biran gelê gudarê hêja. Wekî Xwedê mecal daye dîsa em xebera Xwedê bibin. Weksan şixulê Xwedê tevî me heye. Wekî şixulê Xwedê heye dilê me gerî hazir ve qerara wî re. Dilê me gerî hazir ve gotina wî re. Çimkî em însan in, ewî em xuliqandine. Ew dixwaze tevî me xeber de. Ew dixwaze me hîn ke. Ew dixwaze me şîret ke. Ew çi ku ser vê dinê naga diqewime. Çi dibe? Ew dixwaze me dilê me bişidîne. Gumana me tu caran da nebe. Ev tiştê wekî navê em bende yan jî însan teve biye dêje wê ça be. Wê çi biqewime ser dinê çi be. Hana Îsa da ji ew tişta qewimî. Çax Îsa tiştê wê bihatana xeber da tevî şagirtê xwe, tevî cimetê xeber dida. Şagirtê wî rokî rûniştin û gotin Xudan, ew tiştê ku tu dibêjî Wê kengê biqewmin, wê kengê bibe, wê çi bibe? Çimkî wan re gelekî tiştekî ecêbmayî bû. Tiştê wekî heş aqilê meriya nabire. Meriv fehm nake. Ça tê bêjî 30 sal pêş de bigotana wê dewleta ji dewleta wê hev re xeber din pê têla. Yan jina pê kompûtera 30-40 sal pêş de însanê bigot ew tiştê sa nabe wê ça biqewime. Lê îro hatiye ew roj ew tiştana diqewimin. Mervê barmend, mervê haş serrê Xwedê heye. Çaxê xebera Xwedê dixwîne, xebera Xwedê tiştê wê bên îrê hîn dike. Çimkî rê Xwedê nava me de ye. Me hîn dike, şirove dike. Bira navê Xwedê mezin ve bilind ve gelî gudarê ja. Û şagirta pirsî Îsa got, Xudan, Wê kengê bive axiriya dinê. Naga gele meriv jî fikrê xwe dibêjin wê kengê bive. Lê îro em xebera Xwedê dibînin, dibên, dixwînin û xebera Xwedê tevî me ye. Wê çaw be, çi biqewime? Ez dixwazim heftî hûr gilî ser wan tişta xeber dim. Wekî Xwedê çiqa daniye dilê min. Ez tevî we nivîvim gelî tamaşanê hêja. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Ez dixwînim Lûqa serê 21-ê rêza niha da. Gava hûn bona şer û dawa bibên, netirsin. Çimkî gerekê pêşî ev tişt biqemin, lê axiriya dinê ne hîngê ye. Dixwaze bêje wekî şer de wekî bibên hûn çi bivînin, ew ne axiriya dinê ye. Tevek nevin. Merivê gumana wî ser Xwedê ew corekî mayîn e. Dibêje ez bimirim jî, bijîm jî, ez çi halî de ez para wî me, şikir navî wî re. Û vira dibêje şagirtê xwe, gava hûn deng basê şer dawa bibên, tebev nebin, netirsin. Lê ewa li axiriya dinê ne. Û pey re dibêje, hîngê wan re got, miletê rabe ser milet, Padşayê li ser padşatiyê. Cî ciya erdhejêt mezin, xelayî celayê û mîna nexweşiya hal wê bibin. Lê ezmên jî tiştê xof û tirs û nîşanêt mezin wê biqewimin. Em dibînin pêşî ji bûye wekî dibêje Miletê ber milet rabe. Padşeyê ber padşetiyê evana timê bûne qewmîne. Dêje cîcî erdhejê mezin wê bibe. Yê Ermenistanê da bûne zanin tîva 80 80 erdhejeke ça mezin bû. Û pey ra dibêje xelayî celayî. Em zanin dinyayê de gele cî hene, gele parçe hene wekî dinyayê de xelay celayî bûye û heta nagaş heye. Riyê şêr de, riyê neheqê de, riyê negudariyê de. Û vira hîndike pey re dije mîna nexweşî hal wê bibin. Ew hemû tişt wekî xelay, celay, erdhej, şer, daw timê qurna de hatiye kirinê bûye. Lê naga em pê çavê xwe dibînin nexweşî hal e. Sawê cimatê girtiye. Tawê girtiye wê ça be. Eva nivîsar bû. Îsa 2000 sal pêş de şagirtê xwe re got. Wekî ev tiştana wê ser dinê biqewime. Lê gote me netirsin, xwe hinda nekin, tevev nebin. Gele tişt wê biqewime ser dinê. Ça ez haş sirrê xebera Xwedê heme. Ça ez zara yê jorim. Xebera Xwedê min hîn dike netirse. Lê ez çi bikim ev tiştana tên. Gelek diqeme pirs cem te ji pêş de bê. Ez çi bikim ev tiştana diqewimin. Xelay celay bê belkî bê. Şerdaw bê. Nexweşiya hal bê ez çi bikim. Sewra jî her ber nexweşîkî dermanê wê heye. Her tiştê wekî wê biqeme dermanê wê heye. Ew derman xebera yê rast e. Xebera kitêba pîroz e. Tu dikarî hildê Încîlê bixwînî û tê dermanê wî tengasiyê bivînî. Dermanê wî derd kulî bivînî. Sewra gudarê hêja bira Xwedê serwextê bide me. Wê demê wekî ew tiştana biqewimin. Em însan, em haş xebera Xwedê hene yan jî haş pê tune ne. Ez çi bikim? Sewra ij gotinê Silêmanê zane. Ew merivekî zane bû. Ez dixwazim du sê rêza bixwînim. Wekî em meriv, wekî em dixwazin Xwedê xweş bin, rehetiyê bibînin, em gerî bibînin dermanê xebera Xwedê. Wê çi diqewime? Zewra ji ez dixwînim meselê Silêman serê sisiya rêza şeşa de. Hemû riyê xwe de tu Xweda nas ke. Û ew ê hemû şiveriyê te rast dûz ke. Dixwaze bêje ev çi ku me xwend wê biqewime, nava hemû tiştî de, nava çi halî de bî, nexweş bî, ne nexweş bî, şera de bî, ne şera de bî, nava dawa de bî, ne dawa de bî, çi halî de bî, Silêmanê zane Ez pê rê Xwedê rêberî stendinê ev xeberana nivîsîne. Hemû riyê xwe de tu Xweda nas ke. Nava hemû riya de tu çi rê de bî, bisekine, bivîne. Wekî pîroz jî xebera Xwedê dibêje, yê pîroz hela hê pîroz be. Wekî rastî dibêje yê rast hê rast be. Yê gunehkar hê gunehkar dibe. Sewra gerî lazim e em riya xwe da bisenin. Ev tiştê wekî diqewime ez xwe ene nekim. Ez xwe bînim cem nenîka Xudan. Wekî ez bikaribim nava nenîkê de reng û riyê xwe bivînim. Û vira Silêman dibêje, Hemû riyê xwe de tu Xudan nas bike. Çaxê ez Xudan nas bikim, kara min çi ye? Axirî çi ye? Çi dixwaze bêje xebera Xwedê û wira xebera Xwedê dêje û ew ê hemû şiveriyê te rast dûs ke. Ew şixula wî ye. Diqeme gelek bêjin ew şiverî çi ye? Şiverî ew riya teng e. Şiverî ew riya xar û maro ye. Gelek ew şiverî serê çiya tê xanê wekî serê çiya meriv ça radibe. Dibêje hemû şiveriyê te, hemû riyê te ew e wê rast û dûz ke. Xwedê ye. Qeme serê însên de rûnenê. Wê ça bibe şiverî ça rast dûz be. Bivîne gelî gudarê hêja. Dinya hemû tişt Xwedê afirandiye. Însan Xwedê xuliqandiye. Nava însên de dil henav daniye, heş aqil mejû daniye û nava însên de ruh daniye wekî însan bi wî ruhî bê rêberîkirinê. Her tişt destê Xwedê ye, pê gotina Xwedê her tişt rast dûz dibe. Vira min û te re lazim e. Gudarê hêja. Wekî nava her rê de, nava her tiştî de wekî em Xweda nas bikin. Û şixula duda kirê wî wekî dêje ew ê hemû rê şiverriyê te rast dûz ke. Diqeme yek nikaribe bar bike wê ça biqewime. Qeme bêje wê ça bibe ev tiştana. Lê Xwedan her tiştî dikare bike. Bira navî mezin ve bilind be. Û pey re Dîsa min û te re çi lazim e gelê xwişk û bira, gelê gudarê hêja. Tu li ber çavê xwe xwe serwext nebîne. Ji Xwedan xof ke û ji xerabiyê dûr be. Meriv carana rê digire diçe, Meriv tirê ew riya wî rast e, qenc e. Lê bira xebera Xwedê me hîn dike. Wekî nava riya Xwedan de ez Xwedê nas dikim. Û pey re dibêje tu ber çavê xwe xwe serwext nevîne. Îro gelek bende, gelek însan xwe serwext dibînin û dikevin nava telekê mezin, nav ceribandinê mezin. Timê serwextiya meriya axirê tê xanê. Kutasiya ji xulê meriya tê xanê. Û vira jî xebera Silêman dibêje, dibêjin ber çavê xwe tu xwe serwext nebîne. Û ji Xwedan xof ke û ji xirabiyê dûr be. Gava ez nava riya xwe de Disenim, yekê ez miqatiyê xwe bikim, miqatiyê riyê xwe bikim, miqatiyê şiveriyê xwe bikim, miqatiyê hiş aqilê xwe bikim, ez ber çavê xwe xwe serwext dibînim. Wekî tiştekî de serwext im, ewa dayîna Xwedê ye. Ez pê wî ya gerî kubar nebim. Û xebera Xwedê dibêje, Xwedê daye, Xwedê dikare bistîne. Xwedê serwextbûn daye, Xwedê dikare bistîne. Bona yekê dibêje, ez ji Xwedan birtise. Û xirabiyê dûr be. Nebe wekî Xwedê serwextî ji dabe yekê, ew serwextiya bona xirabiyê bide xebatê. Serwextî Xwedê dide bona qenciyê. Lê carana dive meriv ewê serwextî bona xirabiyê dide xebatê. Bona qenciyê nade xebatê. Lê gudarê hêja. Îro kê ji Xwedê çi stendiye? Gerî ya Xwedê bide Xwedê ya Qeysir jî bide Qeysir. Bira navê Xwedan mezin ve bilind ve. Û pey re ev xebera ji aha nivîsar e. Gava ya Xwedê ez bidime Xwedê. Yan ez xof kim îş Xwedê, îş xirabiyê dûr bisenim. Bivîne xebera Xwedê çi mir soz dide, isa ji te re soz dide. Ev yekê dermanê nefsa te be û sihet qewata hestiyê te be. Ev yek Gava çi yekê re ne? Gava ez riya xwe da Xweda nas kim. Nava hemû riya xwe da tengasî be, fireyî be, bilindayî be, nimizayî be, berayî be, dirêjayî be. Ez Xweda nas kim. Xwe rast ke. Û dibêje ev yek dermanê nefsa te be. Û sihet qewata hestiyê te be. Nexweşiya êşa lape giran emrê însên da. Ewa nexweşiya hestiye ye. Ewa êşa lape çetin e. Gava nexweşiya hestiya digire meriv tav nake û gelekî çetin e. Gava me ya nava hestiya de diçike îrê tene ew me ya tê de hestiyê însen dest pê dike dêşe. Vira. Xebera Xwedê me hîn dike. Wê kengê sihet qewat be. Kengê meriv ji Xwedan xof bike û ji xirabiyê birtise, xwe dûr xwe ke. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Wekî em nava rastiya wî de bimînin. Em bimaşin nava rastiya wî de. Em qenciyê, xweşiyê, heviyê yîn bin ji meriva bistînin. Em heviyê bin ji Xwedê bistînin. Ji Xwedê re em ê bistînin. Wekî em ji Xwedê bistînin, me jor da xwend. Wekî gerê em çi cureyê xwe xwey kin. Bira navê Xweda mezin be bilind be. Ez dîsa vedigerim Lûqa serê bîstyekê. Wekî rê xeberê xwe ser hev da bidim. Wekî em ça bikin ew meremê pêşiya me ye. Yan ew tiştê Xwedê qerar kiriye bona însên. Wekî însan war be wî tiştî. Bigihîje wî warî ew warê ezmana ye. Wekî bavê bona barmendê xwe hazir kiriye. Wiha nivîsar e, 21 rêza hevdan. Bona navê min hûn ber çavê hemûya reş bin. Li tu mûk ji serê we kêm nabe. Bi sebra xwe hûn ê rêxa xilas bin. Gelê guhdarê hêja. Yê ku dibê naga xebera Xwedê. Ez nizanim kê çi halî daye. Kê çi xayê xwe kul û derdî ye. Kê ci fireyê daye yan aqil e, serwaxt e, pîlan e. Lê xebera Xwedê tiştek me hîn dike. Wekî Xwedê her tiştî zane. Ber Xwedê tine tiştekî tarî. Xwedê kûraya dilê me jî enene dike. Zane em çi halî de ne. Zane em tirsê de ne, ne tirsê de ne. Zane em xweyê xwe çi halî ne. Û xebera Xwedê min me hîn dike. Îsa dibêje, gote şagirtê xwe, îro ev xeber tê sêrî emrê min te de. Tu wekî ev tiştana dibe emrê te de teref nebe. Nivîsar e, Bona navê min hûn ê ber çavê hemûya reş bin. Ber çavê kê tê reş bî? Merivê rast ber çavê merivê gunekar reş e. Merivê xwe rastiyê digire ber çavê gunekar reş e. Merivê hileqetiya wî tev Xwedê heye ber çavê yê hileqetiya wî tune reş e. Ewa diqeme neferê malê bin. Diqeme hevalê te yê nêzîk be. Diqeme cê xebata te be. Diqeme zarê te be. Diqeme dê bavê te ne. Xebera Xwedê dibêje bona navê min Hûn ê ber çavê hemûya reş bin. Sewra Îsa got, Ez nehatime edlayê bînim, lê şûr. Wekî dê qîs hev biqetînim. Yek barmend e, yek ne bar e. Yek gumana xwe daye ser Xwedê, yek daye ser mervtayê. Ewna nikarin hev rûnên. Bira xebera Xwedê dibêje, Hûn ê ber çavê hemûya reş bin. Û pey re dibêje, Lê ti mûkê ji serê we kêm nebe. Dixwaze bêje ji porê serê we mûkekê jî kêm nebe. Çimkî her porê serê we Xwedê jimartiye. Însan nikare bijmire lê Xwedan jimartiye. Tu kêm nabe çimkî tu zara wî yî. Te xwe spartiye wî. Tu bariya xwe wî tînî. Nava hemû rêyê xwe de tu diçedînî wî nas dikî. Gava wî nas dikî, te gumana xwe danî ser wî. Û ew ê te xerabiyê dûr xwe ke. Û ew ê saet qewatê bide hestiyê te. Bira navê wî mezin ve bilind be. Û nava ew her tiştî de rêza kutasiyê dibêje, Bi sebra xwe hûn ê rêyê xwe xilas bikin. Hûn ê bi sebra xwe gava me re sebir ke nav hemû tiştî de. Wê rê xwe xilas ke. Îsa hema bona wê yekê hat. Kê ku bar bike. Ji nûra Xwedê hate ji ezmên hate ser dinê. Wekî çi be? Yê ku wî bar bike xilas be. Rihê wî xilas be. Ev qalbê me wedelûye ser dinê. Ev qalba îşxaliyê hatiye çêkirinê. Wê dîsa bibe xalî. Qalib wê îş axa xaliyê bûye wê here axa xaliyê. Rihe îş Xwedê hatiye wê here cem Xwedê. Lê xazla me kîjan sebir dike. Bona xilasbûna rê xwe. Rihe nemirî heta hetê ye. Û seva rê xwe xem dike. Çimkî rê ji ku hatiye wê here wira. Ça gotina kal bava de dibêje mî pêxa bizin pêxa. Her kes wê here ser emelê xwe. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Gelî gudarê hêja. Wek sane me re lazim em nêzîkî xebera pîroz bin. Bi bariyê. Wekî bariya te ji têra te nake. Em ê naka dua bikin, tevî min dua bikin. Em bixwazin ji wî ya. Em rê wî bigerin. Em bijin ya Xwedan tu werê hewara me. Em hewcê te ne. Îsayê min hatî ser dinê. Bona min, bona te hat. Tu gerî bar bikî. Bê barî tu nikarî ji Xwedê bistînî. Lê pê bariyê tê ji Xwedê bistînî. Amin. Navê wî pey pîroz be. Qudret Dua bike birayê min, dua bike. Dua bike bûna hemî mileta bikevin ber piyê Îsa. Ya Xudan, Efrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din ji kiriyê dine navê te Xudan. Te yî bavê me gumana me te yî Xudan. Te yî wekî Însan xuliqandiye. Tê wekî te ezman hişt, rûmeta ezmên hişt hatî ser dinê û tu dixwazî kê ku te bar bike xilas be. Bavê me Xwedanê me, te bide xatirê navê xwe. Ew ê xûna te wekî Golgotayê te bona me rêtiye. Bira emrê me yekê de deya neçe. Wekî bariya me ji têrê nake ya Xwedan. Tu werî hewara wan xwişk û bira kîjan bariyê têrê nake. Di xewnê şeva ve eyan be. Pê eyan tê de, pê dîtnoka, pê hevalhogira xeberê devê wan ve eyan be. Bira hemû jî te nas kin û ew ê sebr û sikanê bistînin. Ew ê xofa te bistînin. Nava riya te de bimaşin Xudan. Tu werê hewara xwişk û bira. Tu dilane nedikî her tişt te ve eyan e Xudan. Tu dibînî kîjan naga dawa dike, dilê xwe te ber te vedike. Tu zanî derdê hemûya, kulê hemûya, tu zanî rê hemûya Xudan. Lê tu werê hewara însên, tu bide xatirê navê xwe. Tu rehma xwe ya bêhimber bike Xudanê şîrin. Tu nebartiya wan jî xirab bike Xudan. Yê ku nikare bar bike. Yê ku miqabilî xebera te ye, miqabilî bariya wan e Xudanê şîrin. Bira navê te pîroz be. Werê hewarê Xudanê şîrin. Çimkî te xaxa got, Kê derîx ez ê ber wan vekim. Kê bigere ez ê bi Kê bigere wê bivîne. Bira navê te pîroz be Xudan. Şikir navê te re. Qudret, siyanet û hirmet te re ye. Navê te pîroz be. Bav û kur rê pîroz. Amîn. Amen amen Xwedê qewetê bide te birayê Kêrman. Destê Îsa li ser te be birayê Şirîn. Bereketa wî li ser te be birayê Şirîn. Em zehf memnûn ji Xwedan ji xizmetiya we. Niha civîna Yaroslav xwişka me Garînê Karînê xwişt kerem bike. Em dua dikin bûna we jî. Merhaba. Gotayê xwe çi bû? Amen. Xwedê qewetê bide we. Sihet xweş. Sihet xweş. Em jî bêjin şikir navê Xwedan. Weke xwişka me Garînê digot seve me bû, seba me bû Xwedan hat xaçkirin. Min jî stranik heye xwişk û birayê min. Min divê ez bistirînim. Ev stran berî 15 sala min nivîsare. Wextê minî tobe kirî min jî Xwedan nas nedikir. Min Xwedan nas nedikir. Wextê min Xwedan nas kir, Xwedê ev kelamê he kirin dilê min de. Dibê gelî xuh û biraya werin, em heş hev bikin weka Mesîh. Bîr nekin çawa Xwedan xûn rijandî ji bo me, bo xeletiyê me. Piştre divê Mesîh dibê yê me hez bike, wê xeverdanê min bike. Gelî xwişkîna, gelî birana, binêrin xaçê çawa mirî û cefa dîtî. Şikir navê Xudan, ez ê vê stranê bistirînim. Gelî xwe biraya werin Em heşhevkên weka mesê Tecbîr kirî Mesîh xûn rijandî ji bo xeletê me rakirî. We ji bîr kirî xûn rijandî ji bo xeletê me rakirî. Gelî xûb raya werin em heş hevkîn weka mesin teşbîr kirî xûn rijandî ji bo xeletê me rakî teşbîr kirî xûn rijandî ji bo xeletê me rakî. Haleluya, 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 bu bavê me. Haleluya, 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 belê û amen. Mesîh dibê heşme bike wê axafte nemên bike. Gelî biraya feke xaçê çewa mirî û cefarê. Gelî xwe fekin xaçê çewa mirî û cefarê. Haleluya, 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 bu bavê me. Haleluya, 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 belê û amen. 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 Şikir navê Xudan. Nuha birayê me Andu ji bajêrê Lipetskê birayê Andu Edlayî. Edlayî. Edlayî birê Rafî. Em dengê te zehf qenc dibin birayê min. Kerem ke Andu can. Şikir ji Xwedê re. Şikir Xwedê re gelê xwişk bira hezkirî Xwedê mala Xwedê ava ve. Şikir Xwedê re wekî Xwedê ev mecal dîsa çêkir em karin xeber din, bibên, bihariyê ve bişidin, tije bin şikir Xwedan re. Bira Xwedê dawa jî we biratiyê bike wekî hûn zehmetê dibînin bo navê Xwedê şikir Xwedê re. Her kesî jî xelata xwe ji Xwedan bistîne, bê feyda nîne şikir Xwedan re. Gelê xwişk bira Wala revê çika pê wekî. Şikir Xwedan re wekî Xwedê mecal da me îro em to bûne dîsa. Dengê te pak e. Alo. Bila civîna Duisburg civîna Duisburg xwişkên me bila strankê bistirînin heta birayê me dîsa ketî saytê de birayê min. Civîna Duisburg. Peyvek nû bide min, ji te re dibêjim, Xudanê min, Mesîhê min, ji te hez dikim. Peyvek nû bide min, ji te re dibêjim, Xudanê min, Mesîhê min, ji te hez dikim. Min bawer kir ji vê jînê ji dest gunehên xwe ez hatim ba te Xudan bibînim rastiya te. Min bawer kir ji vê jînê ji dest gunehên xwe ez hatim ba te Xudan bibînim rastiya te. Îsa hebûna min e, Îsa rastiya min e, Îsa azadiya min e, Halêlûya, Halêlûya. Soza te min a bû, çavê te ser min bû, Xwedanê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Soza te min a bû, çavê te ser min bû, Xwedanê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Dema tu ket dilê min, jiyan dest pê bû, kêf û aştî û şahî ji te re ji mabû. Dema tu ket dilê min, jiyan dest pê bû, kêf û aştî û şahî ji te re ji mabû. Xwedan civîna min e, Xwedan jîna min e, Xwedan xilasiya min e, Halêlûya, Halêlûya. Amen. Amen. Xwedê qewetê bidî we. Andu can. Birê Andu di dengê min dibê? Dibê birê Rafî. Zehf pak e esa. Tu karî şiklê xwe bigirî birê min. Şiklê xwe bigire bila dengê te tenê were qençtir e. Aha. Tê bîstandinê. Zehf qenc e em dibên dengê te kerem ke. Eh, şikir Xudan re. Şikir Xwedê re sava rem û kerema wî wekî îro Xudan mecal da me. Em dîsa to bûne. Xudan hêjayê şikiriyê ye em îro destê Xudan ser xwe dibînin wekî şixulê xwe dike tevî cimeta xwe. Issa jî miletê me hatiye remê şikir Xudan re şabûneke gele mezin e gelê xwişk bira. Ez îro hevekî ji xebera Xudan xeber dim sava tovekirinê. Çimkî Petrûs me re dibêje çi ku emrê Xwedê nasiyê dikeve Xudan sava me hemû tişt kir. Şikir ji Xwedê re. Kurê xwe şand sava me. Îsa hate ser vê dinê, qalb xwe kir, bû meriv. Şikir navê wî re be. Wekî cefa kişand, hate lêdanê, kutanê, tûkirinê, xaçkirinê, tazîkirinê, destê wî jî mix kiribûn, wekî nikaribû tazîbûna xwe jî dada, yê derbas dibû jî lê dikeniya. Ew hemû tişt sava me bû, sava her bendekî bû. Îro jî Petrûs çima dibêje sava Xwedênasiyê Xudan hemû tişt sava me kir? Gelê xwişk bira Xwedê sed selefî xilasbûn me re da û şuqlê xwe kir. Îro jî gerîkî em yalê xwe da şuqlê Xudan bikin. Tove bikin, pîroz bin, hêjayê wî gazî bin wekî Xudan gazî me kir. Îsa Mesîh nek tenê got, lê got û xeber anî serî wekî ewî em hez kirin hetanî xilaziyê emrê xwe da sava me gunekara. Em bêjin hezkirina xwe îzbat kir. Hemû dînê mayîn tenê gotin û çûn. Hatin, mirin û tirbê wana heta roja îro ser vê dinê ne, lê tirba Mesî vala ye, şikir Xudan re. Îsa dinê divê min dinê kire bin destê xwe, şikir navê wî re. Mirin alt kir, ser dinê ket. Û her kesê kê bariya xwe min bîne, heger bimire wê bijî, şikir Xudanê pîroz re. Îro Xwedê hemû tişt kiriye, xilaskar îro me re hat û çû, lê orta me û bav de îro sekiniye navçîtîtiyê dike dîsa gelê xwişk bira. Em bixûnim Lûka serê sisiya xebera çara da sava tovekirinê dibêje û em bibînin Yuhana çi dibêje gelê xwişk bira şikir Xudan re be. Çawa kitêba Îşaya pêxember de nivîsar e ku dibêje, Dengê beriyê de dike gazî, riya Xudan hazir bikin û şiveriyêt wî rast bikin. Hemû gelî bira tijî vin, çiya banî nimiz vin, riyêt xaro maro rast vin û 40 çelçûl dûz vin û her kesê azaya Xwedê bivîne. Şikir Xudan re. Yuhana me re çi dibêje gelê xwişk bira divê şeveriyêt wî rast bikin. Hemû gelî bira tije bin, çiya banî nimiz bin, ewa benda re dibêje wekî ev şiqul îro gere bende bike. Rêya Xudan hazir bin wekî Xudan bê nava me, bê nava malê me, bê nava civînê em îznê binê de em tove bikin gelê xwişk bira. Yê xwe bilind hesav kiriye, yê xwe veşartiye şermî xwe dê nastî hesav kiriye. Gerîkî derkeve, gerîkî xwe nimiske, gerî şixulê Xudan bike, wekî Xudan bivîne şixulê me û çi bike û her kesê azaya Xwedê bivîne. Şikir Xwedê re. Îro Xudan ji me dixwaze wekî ew şixul bêne kirinê, bêne dîtinê ya lê Xwedê de, şikir Xudan re. Gelek dihatine cem Yuhana ku ji wî bêne nixumandinê. Ewî wan re digot, Çêjikêt mera, kê we re got ku hûn ji xezeba tê birevin? De bi kirinêt qenc bine kifşê ku hûn ji gunekarinê vegeriyane. Û ranevin nevêjin Brahîn bavê me ye. Ez we re dibêjim ku Xwedê ji van kevira jî dikare zarê Brahîm re derxe. Vaye balte li ser rava darê ye. Her dara ku berê qenc neyne wê bê birînê û avîtinê nava êgir. Gelê xûşk bira îro xebera Xwedê çi me hîn dike? Wekî em bêjin pêxember bû gerîkî pê hezkirinê wan re şiro wekira xebera Xwedê lê vira îwana hêrs dikeve û dibêje, Çêjikêd mera kê we re got ku hûn ji xezeva tê birevin. Xezevê bê gelê xwişk-bira. Lê çi dibêje? Dîsa mecal Xwedê dide. Heta em vê dinê dane mecala me ye tovekirinê heye. Îro ye roja rehm kerema Xwedê, roja sivê ne roja me ye. Heta em vê dinê dane mecela tovekirinê heye, çimkî xezeba dinê bê. Lê bendek wekî mir çû wê dinê, îdî mecela tovekirinê jê re nayê dayînê. Em haş rema Xwedê hene, em haş hezkirina Xwedê hene, lê em gerîkî haş hêrsa Xwedê jî hevin gelê xwişk bira. Divê debira bi qenc kirêt qenc bine kifşê ku hûn ji gunehkarnê vegeriyane. Erê cimata Îsraîlê digot, wekî em cimata Xwedê ne û bavê me Birahîm e. Em bêjin em bin hukm da nînin, lê em bin bariyê û keremetê de ne. Ewna jî sa dişmîş dibûn wekî ewna bar dikin. Lê ewî got û ranevin nevêjin Birahîm bavê me ye. Ez we re dibêjim ku Xwedê ji van kevra jî dikare zara birayê min re derxe. Xwedê kare hemû tiştî jî bike, lê Xwedê ewî tiştî nake. Xwedê di hemû tişt ya lê xwe ve kiriye, îro jî dixwaze wekî bende xwe xwe rave û ya lê xwe de tiştekî bike sava Xwedê. Çi bike? Hezkirina Xwedê, xwastina Xwedê yan tirsa Xwedê rem e û benda berva tovekirinê dive. Dîsa Xwedê hetem vê dinê dane mecalê dide me wekî em tove bikin, tenê ser wî belgî ranezin, gumanê tenê ser wina nene, nene senê ser bihariyê wekî em îro Xwedê nasin, bawermend in, weksane besî me ye. Na. Divê bi kirêt qenc bide kifşê wekî tu Xwedê nasî. Tenê nevêje wekî em barmedin, mesîhî ne, weksane em ê xilas bin. Ew baş e, ew rind e, ew lazim e. Lê Xwedê kare ji kevira jî Xwedê nasa derxe, barmenda derxe. Lê ji me îro her yekî dikeve wekî em çi bikin? Tove bikin û bi kirêt qenc bine kifşê wekî em bi rastî jî bûne zarêt Xwedê ye hezkirî. Vaye balte li ser rava darê ye. Her dara ku berê qenc neyne wê bê birînê û awîtinê nava êgir. Îro em dibînin Xwedan çi dike mecalê dide me lê hêrsa Xwedê jî heye gelê xwişk birano. Em gerîkî hêrsa Xwedê me dibe berva tovekirinê. Hêrsa Xwedê rem e. Hêrsa Xwedê emir dide me. Lê em zanibin jî wekî em ij kê bitirsin. Hemû cefê dinyayê bên reva dinyayê jî bê. Lê ew ê reva dinyayê de Xudan gerîkî me nas bike, wekî me tove kiriye, wekî me wî qebûl kiriye ça Xwedê xwe xilaskarê xwe. Lê sava wê îzbatkirina bihariya xwe em gerîkî tove bikin û berê qenc hevin. Ewî sinya pey me va tê tije bikin bi şixulêt qenc. Em ê naga bibînin çi şixul in, ew çi tove kirine. Elaletê jî pirsî û got, lê em çi bikin? Ewî li wan vegerand û got, Du dest kincê kê hene, bira yekî bide wî yê ku tine û xurekê kê heye, bira dîsa bike. Xercgir jî hatin ku bêne nixumandinê û wî ra gotin, Dezdar, em çi bikin? Ewî wan re got, Çiqas ji we tê xwastinê ji wî zêdetir nestînin. Eskera jî wî pirsî lê em çi bikin? Ewî wan re got, Kesekî neşêlînin, bêbextiyê li xelqê nekin û bi heqê xwe razî bin. Şikir Xudan re, gelê xwişk bira. Îro Xwedê ji me wan şixula dixwaze wekî xwişk û birê me sawa me bêfeyda nîbin, em bi kêleka wan re derbas nebin, lê em dîna xwe bine wana, kê hewcê çi ye? Ew hemû şixulê tovekirinê lazim in, berê wan lazim in, wekî Xwedê jî me nas bike, xebera Xwedê divê xeberê xwe ke. Wekî rojê xezevê, roja cefê, roja revê xeber jî me xweyke. Em bêjin em gerîkî bihariya xwe îzbat kin, bihariya xwe mak kin, wekî Xudan em jî te bar dikin. Pê çi? Wekî me tove kiriye, me rastiya te hez kiriye, berê me ye qenc jî hene. Şikir navê Xwedê re. Gelê xwişk bira. Usa jî Xwedê sava bajarê ne bawer dibêje Lûka serê da xeberê 13. Yê îro gelekî baş em bûne Xwedê nas. Me Îsa qebûl kiriye Xwedê xwe xilaskarê xwe kurê Xwedê. Lê îro em gerîkî wî tiştî da nevêjin besî min e. Em gerîkî hê pêş de herin. Hemû tiştî bikin bihariya me bigîje. Bihariya me mezin ve wekî ne ku yê xirav belgîkî nerm bide ber serê me bêje besî te ye. Besî te ye tu çiqa xwedênasekî temizî pîrozî lê werin em her me yek miqatî bihariya xwe ve neve wekî em ketîvin neve wekî em xwedan nas nekirivin ça Pavêl dibêje şerm we ra wekî gelek ji we xwedan nas nekirine. Sawa çi? Çimkî navê gunekî dide gelê xwişk biran wekî gel nava gelek benda de heye. Divê nava we de hevsûdî heye. Ewa tiştê isa tiliya xwe dide ser wekî nava meriya de ye, wekî nayê xanê. Em îro gerîkî xwe xwe dîna xwe bine bihariya xwe, miqatî bihariya xwe bin çimkî zemanî xirab e, em nizanin roja sivê wê me re çi bîne. Îro ye roja rem kerema Xwedê, wekî em tove bikin, Xwedanê xwe nas bikin, rûyê wî bigerin heta mecal heye. Çimkî xebera Xwedê divê roja sivê ne roja we ye. Kesek nizanbû wekî wê îro em ê top nebin civîna Xwedê de, em ê pê kompûtera hev re xeber din. Kesek nizanbû. Rastî jî em nizanin wê sivê çi bibe. Me re îro tiştek lazim e. Wekî em xeberê xwe kin, tove bikin, miqatî xwe bin, bihariya xwe bin. Nûya jîn bin fikrê xwe da wekî em hêjayê navê Xwedênasiyê bin. Ne ku wekî geleke navê bihariyê daye ser xwe lê miqatî bihariya xwe nabe. Sava bihariyê îzbatkirinê me re lazim in berê tovekirinê. Baş e me em dibêjin me tove kiriye lê Yuhanna me hîn dike çi wekî Berê tovekirinê hevin şikir Xwedanê pîroz ra. Hûn ê bibaxşînin Lûka serê 13 ez ê bixwînim. Wî çaxî hinek hatine bon hinek hatin bona wan Celîliyê Îsa ra gotin. Xûna kîjanê pîlot tevî xûna qurbanê di wan kiribû. Îsa li wan vegerand û got, We tirê ew Celîliyêd ku ew yek hate serê wan ji hemû Celîliyêd mayîn gunekartir bûn? Ez we re dibêjim na. Lê belê heger hûn ji gunehkarinê venegerin, hûn hemûyê jî ji roja wan de herin. Yan jî ew 18 merivêd ku kela Sîlwanê ser wan de ket mirin, we tirê ewane ji hemû meriva ku Urşelîmê dane diman gunehkartir bûn? Na, ez we re dibêjim, Heger hûn ji gunehkarinê venegerin, hûn hemûyê jî ji roja wan de herin. Bira şikir Xwedanê pîroz rave gelê xwişk bira îro Îsa me hîn dike wekî ne ku me ra bê dîtinê wekî em bawermend in, Xwedê nas in û baş e û rind e ew hemû tişt rind e lê em gerîkî miqatî xwe bin, bariya xwe bin neve wekî em pê guna ber Xwedê xwe bisekinin. Îro ya roja rema Xwedê wekî em ser halê xwe de bivînin, çimka binêrin çika bihariya me isa ne ça Xwedan xweş tê yanê na. Çimkî serê 13 da 22 da jî nivîsar e, xebera 22 da sava derê teng dibêje lê ez ê giştê bixwînim gelê xwişk bira çika Xwedan îro me re çi dibêje. Îsa gund û bajara re derbas dibû. Hîn dikir û berba Orşelîmê diçû. Yekî wî re got, Xudan, gelo hindik in ew ê ku wê xilas bin? Ewî wan re got, Bicehdînin ku hûn derê teng re bikevine hundir. Çimkî ez we re dibêjim, gelekî bixwazin bikevnê û wê nikaribin. Û pey re ku we xweyê malê rabe dêrî bigire, hingê hûn ê derva bimînin û dêrî xin bêjin, Em xulam, dêrî li me veke. Ew ê li we vegerîne û bêje, Ez we nizanim, hûn ji ku ne. Hingê hûn ê bêjin, Me tevî te xwar, vexwar û te kûçêt me de hîn dikirin. Lê ew ê bêje, Ez we re dibêjim, Ez nizanim ku hûn ji ku ne. Ji min dûr kevin. Hûn hemû yê ku neheqiyê dikin. Li vir wê bibe girî û çirkeçirka dirana gava hûn Birahîm, Îsak, Aqûb û hemû pêxemberê Padşatiya Xwedê de bivînin, xwe jî derva avîtî û wê ji Rohilat, Rohavayê û Bakur û Başûrê bên Padşatiya Xwedê de ser sifirê rûnin. Eva hinekê paş wê bivne pêş û hinekê pêş wê bivne paş. Şikir ji Xudan re gelê xwişk bira. Em gerîkî cehd kin, cehd kin derê teng re bikevne hundir. Çimkî divê gelekê bixwazin lê wê nekevne hundir. Û geleka jî tirê wana wekî Mesî kûçê wan de çûye hatiye tevî wan nan xwariye yanê nanê bedena wî şerava wî xwarin wekî sane dergê padişatiya ezmana ber wan vekiriye lê hatine xapandinê. Hatine xapandinê Îsa çi got? Lê ez we re dibêjim ez nizanim hûn ji ku ne, ji min dûr kevin. Hûn hemûyê ku neheqiyê dikin. Li vir wê bibe girî û çirkeçirka dirana. Gava hûn lê vira xebera Xwedê bibînin çi dibêje, gelê xwişk bira wê wan ra jî yê îro Îsa qebûl nakin, yê bar nakin, yanê yê hama serûperû ser riya Xwedan de diçûn, Sava îzbatkirinê wekî îro xebera Xwedê rast e, pîroz e, wê padşatî bê Çi dibêje, Gava hûn Birayîm, Îsab, Îsak, Aqûb û hemû pêxemberê di Padşatiya Xwedê de bibînin, xwe jî derva avîtî. Em bêjin hûn ê bibînin wekî xebera Xwedê rast bû, lê wê îdî dereng be. Heta em vê dinê dane gelê xwişk bira mecela me heye em tove bikin. Ne ku yê xirav wekî benda dixapîne, divê tu diçî cî xwedênasiyê civînê îdî besî te ye, tu xwedênasekî baş î û ça dixwaze isa dijî. Na, em gerîkî îro em miqatî bihariya xwe bin gelê xwişk bira, ça Pavêl dibêje, Binêre we tirê tu sekinî lê tu ketî miqatî bihariya xwe ve. Binêrin rastî çika em bihariyê de ne yanê na. Em divînin xeberê Xwedê tên, têne sêrî gelê xwişk bira lê em gerîkî. Hemû tiştî gelê xwişk biran em gerîkî cehd dikin derê teng re dêkevnê de. Cehd dikin pê re bigînin çimkî wede kine. Cehd dikin tove bikin çimkî ev mecalê paşê destê me nekeve. Îro ye roja rema Xwedê, îro ye roja tovekirinê, îro ye wekî em hemû tiştî bikin pê re bigînin. Çimkî em dibînin gelê xwişk bira lehê bakî sivik hatiye ser dinê, wekî giş kirine mala derî ser dadane. Yalîkî va rind e şikir Xwedê re wekî em kar malê xwe de dawê xwe bikin, xeberê bixûnin, dişmîş fin hevekî kûr çimkî pêşiya wê derê kê re tiştek digotin digot wedê me tune ye. Lê xebera Xwedê me hîn dike cûrekî mayîn wekî tu dest bide ber wext. Îro wext Xwedê daye destê me, were em isa bikin wedê xwe cê başqe re derbaz nekin. Lê em wedê xwe bine tovekirinê, Xwedanê xwe naskirinê, çimkî Xwedê me gazê pîroziyê kiriye Efesiya de dibêje, Berî efrandina dinyayê Xwedan em jibartine. Wekî Xwedan îro Xwedênas jibartine, gelê xwişk bira em îro geyikî mecalê bine wan jî yê îro Mesî nas nekirine. Pê emrê xwe, pê berê qenc, berê tovekirinê em hemû tiştî bikin wekî Xwedanê xwe. Hêja bin, hêjayê navê Xwedê nastiyê bin û Xwedê xwe jî xweş bên. Şikir Xudan re ve, şikir Îsa re wekî îro mecal daye me. Dîsa ev tobûna da me gelê xwişk bira bira Xudan dawa we bike, me heşyar bike, çimkî em zarê ronayê ne. Bira dawa Xwedê ser we xwişk û bira ve. Min dixweme zêde jî xeber dawa bira Xwedan me bibaxşîne şikir Xwedê re sava vê mecalê jî gelê xwişk bira ez ê xilas kim xeberdana xwe şikir Xwedê re sava vê keremê jî dîsa dibêjim wekî Xwedê mecal da em bibên xeberê Xwedê. Çi îro Xudan me re xwest bêje. Îro me re tobekirin lazim e, pîrozbûn lazim e, çimkî meriyê nû xebera Xwedê dibêje, anay gorî sûretê Efrendarê xwe her roj tê nûkirinê. Weksane me re jî îro lazim e em hemû tiştî bikin. Şixulê Xwedan bikin, wekî em pê re bigînin, wek wê gazîkirina Xwedanê me re hazir bin. Îro em cefê bibînin, îro em tengasiyê bibînin, çimkî Îsa Mesîh Kurê Xwedê xwe xwe jî cefa kişand sawa me hate lêdanê, kutanê, tûkirinê, ewî qarê me hildane ser xwe, ewî tûkirin bir sawa min, sawa her bendekî gelê xûşk bira, Hemû tişt kir sava xilasbûna me wekî tenê em bar bikin û emrê me heve. Şikir navê wî re sava rem û kerema wî. Îro jî me re lazim e wekî em hemû tiştî bikin pê re bigînin çimkî wede kine. Şikir Xwedê re. Birê Rafî em duakî bikin. Duakê bike birê min can. Duakê bike. Kerem ke. Şikir ji te re Xwedê erd û ezmên bira navê te yê pîroz re şikir be. Tenê tu hêjayî şikiriyê yî. Em îro dibînin rem û kerema te. Wekî em yalê te de nehatine bîrkirinê Xwedê min. Wekî tu kêleka me re derbas nebûyî ya Xwedê. Lê te derbas bûyî te dest avîte me. Tu vegeriyayî ser me ya Xwedan. Bira navê te yê pîroz re şikir be Îsa. Sava roja îro, rema te, kerema te, Xudan te mecal daye wekî îro cimata te bibê xebera te pîroz. Muber bike cimatê, muber bike civîna xwe, remê bike Xudan yê hewcê te ne, yê xemê wan hene, yê nexweş in, yê sist in bihariyê de Xudan, yê tîne yê û birçî ne Xudan remê bike. Tu me jî werê her yekê remê qewatê bide me ruhê pîroz wekî em hetanî xilaziyê pey te bên. Nava te de ye emir bavo. Nava te de ye xilasbûn Xudan. Îro me gumana xwe jî daye ser navê te ye mezin Îsa. Wekî tu yî Alfa û Omega Aleluya şikir ji navê te yî pîroz re. Tenê tu hêjayî şikiriyê yî Xudanê pîroz. Me were remê. Rêberiyê me bike, me bibe hetanî xilaziyê qewatê bide me Xudan. Çimkî em bêy te nikarin, em bêy te ne tu tişt in Xwedê min. Eva rema te ye, eva kerema te ye. Bira navê te yê pîroz re şikir be ya Xwedê. Tu sava her bendekî xwe xem dikî. Bira şikirbûn, razîbûn tenê te re Xudan Xwedê erd û ezmên re be. Bav ku ruhê pîroz re be. Aleluya. Amîn. Şikir Xwedê re. Birayê Anto Xwedê qewetê bide te birayê min yê şirîn. Destê Îsa li ser te be, li ser neferê te be. Şikir navê Xwedan weke birayê me got. Îro wext e em tobe bikin, wext e em rastî qebûl bikin. Îro wext heye xwişk û birayê min yê şirîn. Wê rojik bê, çiqa em lê bigerin dest me nakeve. Bila navê Îsa pîroz be. Ez dibînim şikir navê Xwedan zehf xelk mektûba dişînin. Ez zehf şa dibim mektûba de nivîsar e. Dua bikin bona miletê me tobe bikin, birê me tobe bikin, kifletê min tobe bikin, zilamê me tobe bikin. Sa şikir navê Xwedan bona zaroya ji hemiya qençtir ev duayê rast in. Tobe bikin da em herin kûşa Îsa de. Nuha dîsa em ê vegerin, em ê herin bajarê Tûtayîf. Bajarê Tûtayîf birayê me Kêvurk wê bistirîne û piştî wê civîna piştî wê xwişka me Garînê jî dîsa wê bistirîne. Şikir navê Xudan. Birê Rafî ez bistirim strana deha. Strana Xwedê deha. qewetê bide te bistirîne birayê şirîn. İsa'yı Nasret'i. Nasretê Dixwazim mîna te bim Îsayê Nasretê Çawa ku tu yî Dixwazim wisa bim Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Çawa ku tu yî Dixwazim wisa bim Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Dixwazim tevî te bim Îsayê Nasretê Kî derê tavî Ez jî wê derê bim Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Kî derê tavî Ez jî wê derê bim Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Maletim were remê Îsayê Nasretê Dilê wan bexşîne xwe Canê wan naxuge Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê Dilê wan bexşîne xwe Canê wan naxuge Îsayê Nasretê Îsayê Nasretê. Xwedê qewetê bide birê Kêwork. Girîşa can, şekir navê Xwedan. Birayê me distiran, digot Îsa, Îsayê Mesîh, me divê em mîna te bin. Xweziya me xwişk û birayê me em bibin mîna wî, weka wî. Çikî dilê wî zehf fire ye. Şikir navê Xwedan. Nuha xwişka me Karînê ew jî ji Yaroslav Totayîf wê bistirîne. Piştî wê birayê me Nadir hêviya me ye li Nijnî Novgorod. Birayê Nadir li hêviya me ye Nijnî Novgorod. Boş û betal e. Gumanê ji bibire. Ev emr hal û gulmek e. Meriv vir xerîbek e. Hinek bûne xaypere, hinek jî bûne zane. Hineke din bedew in, bi tiştê pûç difirin. Gelek meriv bûne mîr, Xwedê xwe neanîn bîr. Perda şerma wan tune, ewan xay serê xwe ne. Boy hewasa nefsa xwe natirsin ji Xwedê xwe. Gotin em in, emrek e, ça bijîn me re yek e. Zar rabûn berdê baba, bêhirmet bûn xûşk û bira. Girtin qirka cînara, hev gestin mîna mara. Yê bin dest bi talayî kir gazî ka asayî. Lê gava ew aza bû, xelq ji wî ya bindest bû. Qebûl nakin tu rastiyê, şa dibin bi nerastiyê. Çav berdan malê xelqê, keda wan jî bi heramiyê. Dinya ye gunekar, tu bêyî ber dîwanê. Îsa kurê Xwedê ye, dinê axret ya wî ye. Avdê serreş vegere, xariya Îsa bigire. Wext ev e, texsîr neke, rihê xwe inda neke. Vê yekê jî bizanbe ji ti kesî nexapî. Rih heta hetayê ye, dinê axret ya wî ye. Amîn. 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 Xwedê qewetê bide we xwişk û birayê me. Em dibêjin we heta derba bê em ê dîsa hevdu bibînin. Destê Îsa li ser we be. Em şikir didin Xweda nisa arîkariya hev em dikin birayê min xwişka min ya şirîn. Xwedê qewetê bide we. Nuha birayê me yê şirîn Nadir li hêviya me ye. Birayê Nadir Edlayî. Edlayî xêr û xweşî li hemû ya be birayê me. Amîn. Di kerem ke em jî hêviya xeberdanê Xwedan in birayê me. Kerem ke birayê Nadir. Berê emrê mezin digotin bira Edlayî dinê de be. Dergeyê şera dadayî be dergeyê xêra vekirî be. Amîn. Amîn. Lê bi rastî wana dîtibû şer tiştekî gelekî giran bû. Niha şerek heye lê şerê nedîtiye. Şerê berê xuya dibû. Merheba dikaribû çareserê xwe bikira. Lê şerê niha şerê nedîtiye. Dijmin navînin, dijmin pê çi çekî şer dike û xwe nikarin veşêrin, tenê direvin dikevine mala. Ez îro dixwazim ku behsa yekî bikim, pêşê dixwazim wî bidin naskirinê. Ew ji ku bû, ji kî derê hat, ew çawa dinyayê de diyar bû. Bona wî kesî dinya elem zane. Navê wî kitêba Mizgîniya Lûqa de kifş dibe û bona hatina wî, dinya wî, kirê wî her tişt vê derê dide kifşê. Bona yekê ez dixwazim Lûqa serê yekê rêza 26 de meha şeşa de Xwedê milyaket Cibraîl şande bajarekî Celîlê. Gerek em bibihên. Berî 2000 sal Xwedê milyaket Cibraîl şande bajarê Celîlê ku navê wî Nisret bû. Cem qîzeke bikir. Ya ku merivekî bi navê Ûsiv mala Dawid re nîşan kirîbû. Navê wê qîzikê Meyrem bû. Ev çi bextewarîk! Gelo xûşk, birawo, gudaro. Tu dixwazî îro hima xût îro vê deqê. Xwedê milyaket ser te de bişîne. bişîne cem te. Rastî tê bêjî erê ez dixwazim. Lê bi rast hema xût niha ew wede ye Xwedê te re dibêje. Aşkera dibêje. Çimkî dibêje min gelek pêxember, gelek merivê xwe şandin lê meriva qebûl nekir. Meyremê milyaket dît ku digotê da, silav dayê da û gotê qîzik te ji Xwedê kerem dîtiye. Hila hinekî em kûr bifikirin, milyaket ber qîzikê sekiniye û temiya Xwedê jê re dibêje. Kirê ku Xwedê pê wê gerekî bike wê re dibêje. Ew ser gotina wî tevî hev bû fikirî. Got Xwedê tevî te ye. Gava ku Xwedê tevî te ye, ew ser wê gotina wî tevî hev bû fikirî. Gelo ev çi silav e? Gelê xwişkin û birano, nefikirin wekî Xwedê tenê silav da Meyremê. Îro van xebera dike guhê te silavê dide te jî, gazî te jî dike. Milaket jê re got, Meyrem, netirse, çimkî te kerem ji Xwedê stand. Niha tê hemle derî kurekî bînî navê wî Îsa dayînî. Ew ê mezin be û kurê yê herî jorin wê bê gotinê. Ala gelek merî difikirin, stexula dibêjin demek kevaniya Xwedê hebûye. Gelî xwişkin û biran û gudarin û. Gava yek Kalemêrek, merivek yekê hez dike, divê kurê min, gava divê kurê min, rastiya û ne kurê wî ye ku ji kevaniya wî bûyî ye, lê huba dila ye wekî wî nav dike, jê re dibêje kurê min. Û Meyremê got, ev ê çawa be? Milyaket gotê da. Ruhê pîroz wê bê ser te. Demek hukmê ruhê pîroz heye. Xudan Îsa behsa kîjanê em niha dikin. Wî xaxa got, Ez diçim ezmên. Ji ku hatim, ez ê dîsa sewa de vegerim ez wa sêwî nahêlim. Û milyaket gotê da, Tê kurekî bînî û navê wî daynî Xilaskar. Bi rastî min nexwest bi zimanê Îbranî bigota Îsa, Mesîh. Lo me zimanê dê got. Milyaket gotê da, Tê kurekî bînî û navê wî daynî Xilaskar. Lê wê kê xilas ke? Ji çi xilas ke? Negot ji mirinê, ji nexweşiyê. Vira navê wî bi xwe xwe şadetiyê dide dibêje. Wekî tê kurekî bînî navê wî daynî Îsa yanê xilaskar. Ew kî ye? Bona çi hate dinyayê? Rast e serhatî gelekî dirêj e. Min zanin wekî carekê dinya pê avê çû. Nuh wê derê tenê neferê xwe va xilas bû. Vê derê Xudan aha dibêje, Her kesê ku bibihê, hingê Ruhê Pîroz wê alîkariya wan bike û ew ê sirra veşartî li ber wan veke. Û gava Îsa mezin bû, nava meriva de jî emrê xwe ku derbas dikir, Û rokê ewê Îsayî. Kifş dikir wekî cemaet çawa hindava wî de xeber didin. Dibînin wekî mala Ûsiv de dimîne. Derî bacê geleka çê dike. Çima? Çimkî xwe xwe necar bûn. Derî bacê çê dikirin, alîkarî dikir û mîna meriva emr derbas dikir. Mîna meriva emrê meriya derbas dikir. Gelî xwişk û bira, hela binêrin hinekê em kûr binêrin. Xwedê ji nûra xwe şande dinyayê kire însan, bû merî, emrê merivatî derbas kir. 30 salî çawa însan emrê xwe derbas kir? Vê derê kitêb şehadetî dide dibêje wekî ew xwe xwe Xwedê bû. Binyata xwe de Xwedê bû. Lê xane da kifşê wekî xwe xwe Xwedê ye. Çima dibêjim Xwedê? Çimkî ji binyata Xwedê kerê Xwedê hatibû. Hinekî ev dûrî hişê însên e çawa yek dikare vî tiştî bike. Birano, xwişkino gudarno. Tu dikarî tiştekî hewa va bidî sekinandinê? Nikarî. Lê Xwedê ev topa ezmana hewa va daye sekinandin. Û stêrka re jî gotiye cihê xwe neleqin. Topa dinyayê re jî gotiye vir bimîne. Tav hîvê re jî gotiye cihê xwe da bimîne. Ev her tişt pê xebera Xwedê cihê xwe da sekinîne û naleqin. Bona wê yekê bona Xwedê ne zehmet bû. Wekî bihata dinyayê xatêk re deqê dewrêşa meriva bijîta. Çawa kitêb dibêje kitêba Fîlîpyo nama Fîlîpya serê du da rêza şeşa da. Ew binyata xwe de Xwedê bû. Lêsa neda kifşê ku Xwedê bimîne. Xaxa xwe şikênand, kete binyata xulamekî û bû mîna meriva, kete dilqê însê. Ewî xwe nimiz kir heta mirinê re jî qayîl bû. Ew ji mirina ser xaçê. Bona vê yekê Xwedê ew hê bilind kir, navekî usa pêşkêşî wî kir ku ji hemû nava bilindtir e. Wekî her çok li ber navê Îsa bitewe. Heger li ezmên be, heger li ser dinê be, heger li diyarê miriyan be, her zar ziman îqrar ke ku Îsa Mesîh Xudan e, bona rûmeta Bav Xwedê. Kirê Îsa gelekî kûr e. Ne li ber hişê însên in, gelê xwişk bira. Ev sirrana gelî kûr in. Em nikarin ser van sirra vebin. Çimkî sirrê Xwedênasiyê gelekî kûr in. Ku em binêrin çima ev yek kir. Çi lazim bû wekî Îsa bihata ser dinyayê? Bona çi? Xwedê însan çêkiribû, xuliqandibû. Îdî lê çima lazim bû wekî Îsa bihata ser dinyayê, bihata zêrandinê, bihata rezîlkirinê û paşê bihata kuştinê? Çima lazim bû? Çimkî gelî xwişk bira me xand wekî vê derê kitêb divêje. Ew hat wekî însên ji guneha xilas bike. Çima ji guneh? Çimkî ev cefayê ku em dibînin însan nizane ji ku tê. Carekê ez çûme Kela Kulfeta hepsê de. Wira qîzikeke 13 salî min dît. Wê kelê de 2800 kulfet bûn û dilê min ser wê zarê gelekî şewitî. Çimkî min dît kincê wê, xakirina wê, sitara wê, wê re lazim bû niha ser çokê dê bavê xwe mezin bûya. Ber sîngê diya xwe bûya. Lê ketibû kelê. Min jê pirsî, Xwişka min, tu çima hatî vê derê? Ew ê got, Bona mêrkuştinê. Ça mêrkuştin? Erê got, Min merî kuştiye. Oo min got, Qîzika delal. Tu rast navêjî. Got erê kaxazê min de nivîsarin wekî ez bona mêrkuştinê gelê de rûniştime. Min got na. Tu şaş î. Hakim jî şaş dîwana te kiriye. Berî kuştinê te tiştek kiriye. Berî kuştinê tiştek heye paşê digihîje mêrkuştinê. Te çi kiriye? Gerekî wê yekê zanibî. Gune hukmî ser te kiriye. Ew ê zarê nizanibû. Gune çawa dikare hukmî ser bike? Heger hûn gelê xwişk biran û gelê gudar li hûn bibên û nema Romiya serê hefta vekin ku wê derê yekî mîna Şagirtê Îsa Pawlos ew xaxa jî ketibû bin destê neyar û neyar hikmî ser wî dikir, digot vî tiştî bike û nikaribû nekira. Lema Pawlos dibêje ez dixwazim nekim, nikarim nekim. Ew tiştê ku ez naxwazim bikim ez wî tiştî dikim. Vê derê Qîzikê gunê xwe da rûyê xwe, xamikir hat got, Erê, min hesûdî wê kir û min xwest wekî ez wî kesî bikujim, çi ku mala bavê min de heye min re bimîne. Hûn dibînin gelê xwişk-biran û gudarin û demek toxim heye. Heta ku toxim tu nereşînî, berê wê nabînî. Gune toximê mirinê ye. Nek tenê vê dinyayê qalib dikuje, laş dikuje. Gune, gune girantir heye. Gune heye wekî du cara dikuje. Hin vê dinê dikuje, hin jî wê dinê dikuje dişîne cehnimê. Bona wê yekê Xudanê me xweş nehat wekî isa meriv bimirin herin du cara, hin vê dinê bimirin hin jî wê dinê herin cehnimê. Xudan lazim bû tiştek bikira. Qurbanek bida wekî ber çavê Xwedan, Xwedê, Bav, Xwedê qîmet bûya. Bona xatirê wê xûna qurbana rêtî gunehê însên afû bikira bibaxşanda. Dinyayê de kesek tune bû. Ne li ezmên mêr milyaket kesek tune bû wekî Xwedan wê xûnê re bidîta û guneh afû bikira. Hingê Xudan kurê xwe Îsa ji nûra xwe şande dinyayê û hat got wekî ew ê mirova ji gunehê wan xilas bike, aza bike. Lema navê wî danî Xilaskar. Gav ew hate dinyayê, ew ê zanibû wê çi serî bikin. Pêşiyê însên ça nas dikir? Ew çawa gundî, ew nas dikirin çawa necar, dûrger. Navê Îsa gelek in, çawa tê gotinê 1001 navê Xwedê hene, 1001 navê Xwedê hene. Pêşî Îsa nas dikirin çawa necar. Paşê ku dîtin Îsa meriva qenc dike, Paşê nas kirin gotin hekîm e. Demek necar e, hekîm e. Paşê dîtin wekî ew gelek tiştî zane, paşê jî gotin dersdar e. Demek nava merivayê de Îsa hate naskirin. Çawa necar, dûrger, paşê hekîm, doxtir, Paşê dersdar ku dîtin ev çihala, ev xorta neçûye dersxana, tiştekî ji kesekî din hîn nebûye, ev hunurê wî ji ku tê? Û carekê ji Îsa pirsî. Ev kirê te ji ku ne? Îsa jî cana da, got ez jî tiştekî ji we bipirsim. Ez naxwazim wextin dakim. Wana nikaribû cava Îsa bida. Îsa jî got ez jî nabêjim hunurê min kirê min ji ku ne. Lê xwe xwe ku bû. Demek em nava mervayê de dibînin çawa sê nav, necar, hekîm, dersdar. Lê xwe xwe kê bû? Ji nûra Xwedê ye. Kurê Xwedê tê gotin. Şivanê qenc e. Gelî birano, gelî rêncbera. Kala bizanbe tu ku şivan î. Gava tu pîgartiyê dikî, pezê te dilê te ser kerê pêz dişewite yan pezê te yî malê ye. Belê rast e. Gava pezê te yî malê ye dilê te ser dişewite. Baran be, şilî şoyî be, tê bicedînî pezê xwe têr kî. Birçî nehêlî. Kulek bidî ser milê xwe. Nigê şikestî bicebirînî, berxê virnî bidî hemêza xwe ber milê xwe. Lê gava tu pîgar î, yanî heqtî xwe dikî, dilê te naşewite. Gava tavî teyrok lêxe, tê xwe ber tavî teyrokê xwe kî. Berx heger wê derê virnî ye, çi ye xema te nîne. Gava gur jî bê, şivanê pîgar ku dilê wî ser kerê pêz naşewite, çimkî ne pezî wî ye, ew dikare bihêle bireve. Lê li vê derê Îsa çawa şivanê qenc hat, emrê xwe da bona berxa xwe, bona kerê pezê xwe û xaxa jî paşê bû berxê Xwedê. Ev çiqas navin ser? Hin şivan e, hin berxê Xwedê ye. Çima berxê Xwedê? Çimkî lazim bû qurbanek bihata dayînê ji ber gunê însên ba. Berxê bêqisûr, bêleke tune bû. Însanê hêsa bêqisûr, bêleke tune bû. Lema yek lazim bû. Ew tenê Îsa bû bêqisûr, bêleke, wekî dikaribû ber gunê însên ve bihata qurbankirinê, wekî gunê însên pê wî bihata efûkirin. Û xaxa hin jî padşahê erd ezmên e. Hakimê mirî û zêngiya ye. Hevalê feqîr û belengaza ye. Tayê ketiya ye. Xweyê jinebî û sêwiya ye. Qurbana ji ber gunê mêriv va dayî ye. Dermanê her vîrusê ye gelî xwişk biran. Hûn dibînin? Dermanê her nexweşiyê ye. Çi ditirsî? Vir ne lazim e tu ji vîrusê bitirsî. Ka niha bêje, tu ji kê gelekî ditirsî? Yan niha bêje, Tu kê bawer dikî gelekî? Merva gotiye wekî devra mirin heye, tirsiyayî ketî dernakevî çimkî devra mirin heye. Lê ka bizanbe Xwedê te re gotiye yan na? Carekê xwişkekê got wekî ez ê bimirim. Min got xwişka min Kê te re gotiye tê bimirî? Dox te re gotiye. Dîroka, tarîxa, kaxaza min da, analîzê min da kontrol kiş kirine wekî nexweşiya min ne ya qençkirin e. Du derman lê nabe ez ê bimirim. Min got xwişko, xwişkino min re bêje. Kê te re gotiye? Xwişka min got, doxtir gotiye, tu bar nakî? Min got xwişka min, ez ça zanibim wekî tê bimirî? Tu dikarî îzbat kî? Erê ez dikarim kaxaza bînim wekî te re bime îzbatkirinê ez ya mirinê me. Rastî wê çû kaxazê xwe anî min lê nihêrî. Min wergerand min got ez vira mirinê nabînim. Got ça tu nabînî? Vê derê mor lêxistiye, kaxaz nivîsîne, kaxazê analîzê ne, kontrol kirîne, wekî xilaziyê jî ez nexweşxaneyê derxistime wekî ez ya mirinê me. Min got xwişka min e delal, ez mora Xwedê, qolê Xwedê nabînim wekî mor danibe ser tê bimirî. Tu çima meriva bar dikî? Doxtor erê rast in, ewna nikarin. Ew nikarin wî tiştî bikin çi ku Xwedê dike. Lê tu çima wan bar dikî wekî tê bimirî? Kengê mora Xwedê hat ser kaxazê te? Kengê Xwedê te re got tê bimirî, paşê tê bimirî? Te bihîst xwişka min. Ew ê hêsirê xwe barand, ma got der re bihere mala xwe. Bi rastî eva niha 10 sal derbas bûne, hê namire. Çimkî fikra wê hat gastin. Birayo, netirse ji mirinê. Pêşê ji Xudan bipirse, çima ez gere bimirim? Mirin ji gunekirinê tê. Ceza ji dest guna pêşda tê. Wekî tu tobe bikî. Xudan got, heger hûn min bawer bikin, rast rast ez we re dibêjim. Berî ku ez bêm, hûn mirî bin jî, ez ê dîsa we sax kim. Ez son dixwim. Ew ê ku gotinay min de amin bimîne heta xilaziyê, ez ku bim, ew ê jî li wir be. Gelî xwişkin û biran û gudarin û. Hûn dibên çi dibêje Îsa? Nabêje tê herî cinetê. Nabêje rehê te yê xilas be. Rast rast ez we re dibêjim. Ez ku bim hûn ê jî li wir bin. Û Îsa hûn zanin ku ye? Cem bav Xudan e. Li wê derê çawa ne? Em bi rastî xaxa nizanin, lê şagirtê wî Yuhena xaxa jî got. Em niha nizanin em ê çi bibin. Lê gava Îsa bê, em ê xût eynî mîna wî bin. Çawa ew heye? Vira bawerî lazim e. Yek vê derê dikare bêje, ew Îsa bû kir, ew Xwedê ye dike. Lê Xwedê îro dixwaze wekî me têke nava binyata xwe. Bona wê yekê ew dibêje, ez dinyayê re bûm qurban. Bona guneh efûbûna hemû mirovê li ser topa dinyayê. Gava her kesê baweriya xwe navê min bîne, ez ê cem bavê Ebû Bekr lava bikim û boy xatirê wî duayê min û xûna min e rêtî bona wî gunehê wî wê bêne efûkirinê. Qurbana ji ber guneha mêriva ve dayî ye. Paşê dermanê her vîrusê ye. Mêrxasê mirinê ye. Heyra ruhê mêriv e. Nixuriyê ji nava miriya rabûyî ye. Hûn dibihên Îsa nixuriyê ji nava miriya rabûyî ye. Çi ye nixurî? Divê nixuriyê te kê ye? Bavo yan filan kes. Divê heger kur e divê nixuriyê min filan kes e. Heger qîz e divê nixuriya min bêvan kes e. Lê nixuriyê ji nava miriya. Heger nixurî heye, peybûyî jî heye, peyhatî jî heye. Nixuriyê ji nava miriya ye Îsa. Demek Îsa sax bûye, kustaye yê mirî jî wê pey wî bên, belê rast e. Kitêb dibêje, Xudan xaxa got, Ew kesê, ew ruhê ku Îsa ji mexber derxist ji miriya rakir, hema xût ew ruhê wan kesa jî ji mirinê rake kîjan ku baweriya xwe Xudan tînin. Îsa got, Ez im emir, rê û rastî. Û hîviya tobekirinê vegerandina însên e. Gelê xwişkno, birano. Gerek em niha zanibin. Çima Îsa haqa cefa dibîne? Çima me re haqa tişt dibêje? Çimkî nêt fikrê însên roj bi roj xirab dibin. Deqe ser deqê. Dinya duh hê qenc bû nek îro. Îro hê qenc e nek sibê. Kitêb dibêje, şêwra bêolîtiyê hê zor dibe, qewat digire. Xirabî hê pêş da tê. Yek ça dikare bizanbe wekî çi ye? Meriv bi nîşana dikare tê derxe. Tu xaxa mala xwe de tu nizanî tifaqa mala te inda dibe. Bê tifaqî dikeve mala te. Dilê te hindava zarê te de sar dibe. Tem sar dibî, zarê te jî hindava te de dil sar dibin. Çimkî ev wext hatiye. Lê kê vî wedeyî de teyax ke, ew ê xêr û xweşiyê bibîne. Kitêb dibêje wekî însan niha çi halî de ne. Romiya serê sisiya rêza deha de dibêje ha, Dinyayê de niha yekî rast tune, tu kes tune. Kesek tune ku fehm bike, kesek tune li Xwedê bigere. Ka hûn bifikirin, gelo niha meriv çi digere? Xwedê digerin? Hekîma digerin? Naxir. Difikirin wekî çawa ji vê vîrûsê xilas bin, destê wê yekê derê. Ewana hekîmê digerin, derman digerin. Lê derman li wan nabe. Çimkî derman xaxa Îsa Xudan e. Nexweşî kêna Îsa de jî hebû, nexweşiya kotiya. Lê îzin tune bû yek nêzîkî wan meriva bûya. Merivê kotî ji gund bajêr derxistibûn dûr dima. Yek wê rêyê de nediçû nedihat. Kesekî nikaribû wê derê biçe. Çimkî vîrûs bû. Çawa niha dibêjin hev ve neçin neyên. Derî bacê hev bigirin tê rûnên. Lê Îsa rabû wê rê de çû. Çû wê rêyê de. Kî derê ku îzin tune bû kê wê rê de diçû, nexweşî ji hev hildidan û vîrûsê nexweş diketin gişkisa dimirin. Û Îsa nêzîkî wir bû, dîna Xwedayê de dehe nexweş wê der derketin. Wana dûr ve dît û nêzîkî Îsa bû û gotine Îsa, Rebî, wekî tu bixwazî dikarî me qenc kî. Gelo Xwedê naxwaze wekî nexweş qenc bin? Gelo niha tu nexweş î? Îsa naxwaze, Xwedê naxwaze tu qenc bî. Dixwaze tu qenc bî. Tenê bêje, Xweda alî min bike. Îsa got, Ez dixwazim qenc bin û pêr re pêr re kotîbûna wan a deqekê de ji wan çû pak bûn, qenc bûn û ketine bajêr. Dan îsbatkirinê hingê kahîna rê tê re didîtin ev nexweş qenc e yan ne qenc e. Wî çaxî çûn ketine cê civînê, çûne cem terêqa kayîna, dîtin weke ew nexweşî tune paqij bûyîne. Çawa hûn qenc bûn? Bi çi dermanî hûn qenc bûn? Bi rastî gelek cara xwe ger dikirin. Gelek cara jî digotin Îsa yek hebû ew ê em qenc kirin. Lê geleka digotin na, nevêjen Îsa. Û Îsa wan re got, Vî cureyî em gerekê zanibin gelê xwişk-bira. Em gerekê bizanbin nexweşî li me nagire heta ku em heta ku em ji van dereca derbas bin. Bona wê yekê Ev meriv niha vî halî de ne. Kesek tune ku fehm bike. Kesek tune li Xwedê bigere. Hemû bende xalifî ne, bi hev re tevayî bêkêr bûne. Yekî qenciyê bike tune, tu kes tune. Gewriya wan e tirba vekirî ye, zimanê wan e derewîn e. Jehra me re bin zarê wan de ye. Devê wan tijî nifir û talî ye. Nigê wan e xûnrintinê re dilezîne. Riya wan e qeda û bela ne, riya edlayê nasnekirî ne. Tirsa Xwedê jî li ber çavê wan qet tinîne. Bende navî halî de dijî. Wê çawa bikaribin ji van halî nexweşiya xilas bin? Evana gerekê pêşiyê van tişta ji nav xwe derxin. Vîrûs ev in, nexweşî ev in. Gava ev tişt ji meriva dûr kevin, hingê hingê wê zanibin, paşê wê bikaribin van nexweşiya azabûyî bin. Evana toximê nexweşiyê mirinê ne. Evana navê nexweşiya ne çi ku me xwend. Ev navê toximê guna ne. Gava em ji van toxima ji xwe dûr xin, navê van çi hate gotinê. Hingê êdî nexweşiyê li me zor neke. Niha gelî bira, em we re tiştekî dibêjin. Em we re tiştekî dibêjin. Xêr û xweşî, edlayî, sihet, qewat we hemû re dixwazin. Lê berî her tiştî lazim e em ji Xwedê bixwazin. Niha em dixwazin çawa wan her deha meriva hîviya xwe kirine mala Xwedê, berê xwe dane Îsa û gotin wekî tu dixwazî dikarî me qenc kî. Em jî wekî niha bixwazin ji Xwedê, Xwedan wê me jî qenc ke. Eger tu wisa dixwazî, werin em ber Xwedanê xwe çok din, hewara xwe navê Xwedanê xwe bînin, dua bikin û ji Xwedan bixwazin. Îsa duh, îro, heta hetayê yek e. Nehatiye guhastinê. Emrê me em mezin dibin tên guhastinê lê Xwedê nehatiye guhastinê de. Ne destpêbûna wî heye, ne xilasbûna wî, ne westandina wî heye, ne jî cefî wî heye. Em dua bikin. Amîn. Birê Nadir berî em dua bikin. Vira xwişk û bira zehf mektûb şandine. Zehf mektûb şandine bûna tobekirinê. Şikir navê Xudan, bûna tobe bikin, zarokên wa, neferê wa, zilamê wa, kifletên wa û heps û zîndana de jî hene. Heps û zîndana de jî dîsa mektûb şandine, telefon kirîne, bûna tobekirina wa, ne bûna ji hefsê derkeve lê bûna tobe bikin û vira nexweşî jî hene. Bûna yek heye rak, nexweşiya neqenc heye, xwastî nebûna we jî em dua bikin, zaro jî dîsa heye nexweş, alergiya hene nexweş, ez nava nika bêjim xwişk û birayê min çiqas ze çimkî zehf in. Û zehf jî xelk hene dua kirine bi rihê pîroz nixumîne şikir navê Xwedan, şikir navê Xwedan û ji zehf jî dixwazin û Xwedan dibê bixwazin ez ê bidim. Ew şixulê Xwedan e. Û gel û gelî xem û derd û kulê xelkê hene yê giran. Ez qisa mezin in dibêje em teweqî dikin hîn. Ew bona Xwedanê me silik in, ew ne bona Xwedan ne giran in, bêje wan xwişk bira. Amîn, amîn. Zehf xelk hene jî şandine bûna îçkiyê vedixwin divê me divê ev tobe bikin. Yek heye navî ez nika bêjim çunkî li bajêrikê Xarkov Ez nizanim bajarê Xarkova Rûsya ye. Ew Ukrayna ye. Erê, Ukrayna. Zehf xelko ra tobe dikin miletê kurmanc, miletê êzîdî şikir navê xwe dan û şêx jî bela xwe ji vî mirovî navekin, zehf tengasiyê didinê, dibêje dua bikin da Xwedê qewetê bide me em bikarin wira jî tobe bikin. Û berî em dua bikin ez ê du giliya bêjim û em ê dua bikin. Binêre xwişk û birayê min yê şirîn, birayê Nadir xever da. Yerêmya. Yêrêmya ev xeverdanê Xudan in. Yêrêmya serê 23 29. Bi Rihê Pîroz hatiye nivîsarin. Xeverdanê Xudan in. Erd û esman wê biqulipê lê xeverdana Xudan wê bimîne. Binêre çi bê. Çima gotina min ne weke agir e. Gotina Xudan wek agir e. Agir dikare hemî tiştê bişewitîne. Çi tişta nava mirovî de hebe, nexweşî be, kul bin, derd bin, xem dibêjin ne gotina min. Weke agir e, Xudan dibêje. Ev ne birayê Rafî dibêje, ne birayê birayeke normal. Ev Xudan e dibê gotina min weke agir e û mîna çakûçê ye, wek çakûçê ye. Xwişk û birayê min wek çakûçê ye. Qey dibêje dipişirîne ber kevirê hişk. Dikare bipişirîne bişkîne. Niha dilê me jî çiqa giranî hebin, em bawer bikin. Xudan dikare wî kevirî bişkîne, dilê kevin bişkîne xwehê min birayê min. Bila wisa Xwedê qewetê bide we. Birayê Nadir tiştik anî bîra min jî. Luqa de, Luqa serê çila, serê 80 dibê û çaqê wextê Îsa vegeriya elaletê, wira qebûl kirin. Dibêje çimkî hemî mirov jî wira hatin wê dê. Pê Îsa ketin. Ji hemî xelkê dibêjî hatin lê yek wê re hebî. Ez ez wextê navê Yayrus e. Evî mirovî bera xwe ji Îsa nevekir. Qîza wî nexweş 12 salî ber mirinê ye. Nêzîk bî Îsa kerem ke were arî qîza min bike. Ji zehmetiyê Xweda nekarî. Ji pênciyê de dibê 40 pênciyê de dibê. Dibê wî hingê yek hat û got Îsa nehatibî hêt. Hat yek hat û got, Qîza te mir, êdî zehmetiyê nede dersdarî. Qîza te mir hêdî çû. Tu çima zehmetiyê bidiyê? Qîza te mir wê dersdar Îsa wê çi bike bona te? Dibêje gava Îsa ev yek bihîst û wî ra got. Mesîh wextê ev deng bihîst, binere çi got wî wî camêrî wî birayê me Yayrûs. Netirse, Bawer bike wê qenc bibe. Şikir navê Xwedan. Îro netirse. Axaftina Xwedan weke çekûçê ye, weke agirî ye. Netirse, bawer bike. Hemî tişta wê Xwedê qenc bike. Amîn. Em ê nuha dua bikin. Birayê me Nadir jî paşiyê re bila dua bike. Ez teweqî dikim xwişk û birayê me. Xwedan rih e. Xeverdana wî rih e. Xudan li hemî bajêra ye. Xudan niha li ba te ye jî, dilê te dibîne. Te ev ev xeverdan te qebûl kir. Îsa jî bêriya te kiriye. Îsa jî hêviya te ye. Ew li ber derî ye, deriyê dilê te dide. Ev xeverdanê wî li deriyê dilê te dibêje dilê xwe veke. Tu veke. Îro ew agir wê bişixule nava dilê me de û çi kul û derdê nava dilê me de ew ber jî hemî wê çakûçe weke axaftina Xwedê gotî weka çakûçê wê bişkîn. Te tiştik heye birayê Nadir tu bêjî? Birayê min niha ev tiştekî baş e gava ji qewata mêriv tişt heye. Em nabêjin wekî tiştekî zehmet tune ye, giran tune ne. Amîn. Niha niha her tişt tê îzbatkirinê bê texnologiyayek û dibêjin wekî organîzma te, qaş laşê te, qalbê te yê mirinê ye. Ev tiştekî rast e. Doxtor sekiniye dibêje tê bimirî. Lê Xwedê divê ez derman im, ez hekîm im. Aleluya. Niha însan kê bawer bike wêsa jî here. Bi rastî gava min got wê xwişkê heger tu doxtor bar bikî tê bimirî, lê heger tu Xwedê bar bikî tê nemirî. Ev 10 sal e namire hê sax e. Çimkî wê Xwedê bawer kir. Niha jî bona wan xemê ku hatin û dibêjin Xudan hazir e wekî her kesî dilê şikestî bicebrîne. Amîn. Amîn. Hemû nexweşa qenc bike çimkî Xudan hekîmê hekîma ye. Em bona hemûya dua bikin. Amîn. Birê Nadir ez ê şehadetekê jî bidim bila xwişk û bira bibên. Berî du roja sê roja xwişkek ji Elmanya min têla we lê xist hîn çawan in pak in tên civînê. Got Rafî bira ez şev nika razim. Ne xewa min tê, ne ez dikarim razim, bi fikra ez kuştim. Ya, min got xwişka min ma tu çawa tu qîza Îsayî çawa tu fikir dikî? Mizgînî dibe ez ê xewek qenc bidime we, şekir û şirîn bidime we. Min got bawer ke ez serê xwe didanim isa ez qenc dirazim heta serê sibê. Gote min ha û me xever da min gotê bawer bike ser va xever dana. Bawer bike û îşiv jî dua bike heta sibe Xwedê mezin e. Serê sibê têl lê dixe. Rafî bira, Rafî bira min got çi ye xwişka şirîn. Got tu zanî dî çi çêbû? Min got na. Got dî ez hatim wextê dua dikirin ez jî ketim ser çûka min dua kir. Min got Xudan arî min bike ez bawer kim xeverdanê te. Got min dît nava min de rihê pîroz weke agirî dua dikir. Got vira weke ber nexweşiyayê ha vira weke berkê mezin bûbû. Got wextê min dua kir rihê pîroz ez tejî bî min got Xudan arî min bike baweriya min zêde bibe. Got min dî vira weke teqaha û ji devê min de derket. Got wextê teqaha min dua kir. Got dua min xilas min bavê me yê ezmên jî got. Got min çavê xwe vekir ez tiliya xwe danim ser vira. Tune. Got tune. Min got şikir navê Xwedê. Lê baweriya te mecbûr zêde bibe tu pê rê veherî. Min got tê bûna wê bawerî ne bifikire. Bawerî em nabînin jî lê em bawer dikin Xwedan ev tişt kirîne. Amên. Wek Îbrahîm, wek Îbrahîm Romiya serê çara dibêje dera ku guman tune bû. Îbrahîm bi baweriyê bi guman bawer kir wekî wê bibe, çêbe. Kî derê bawerî guman tune bû çimkî Serayî 90 salî Îbrahîm 100 salî wê derî guman tune bû mecbûr mecal tune bû. Lema eynî wê derê Îbrahîm bawer kir kê bawer kir ne kehîntiya Xwedê. Xebera Xwedê bar kir, sozê Xwedê bar kir. Got salken vî çaxî tê kurekî bînî û bar kir. Niha bira nebêjin a ez nexweş im, ez ê habim yanê tune me, gerekê bar bikin wekî Xwedan dengê wan dibê. Em dua bikin bira. Em dua bikin û Xweda dengê me yê bibê. Amîn. Efrandarê erd û esmên, şikir navê te re, alêlûya bavê me yê şirîn. Xudan tu hemî derda, tu kula, xema te hemî tişt te bihîstin bavê me yê şirîn. Zehf xwişk û biraya ji dil û can tê lê xistine nivîsar ne Hîsûs em teweqî dikin bi navê te. Tu nihe dikarî destê xwe dirêj bikî bavê min. Ez bawer dikim niho hemî zarê te, qîzên te ne, kurên te ne Xudan pê xûna xwe te kiriye Îsa. Tu niha dengê we dibê Alêlûya bû navê te. Û ez bawer dikim tu niha karî destê xwe jî dirêj bikî Xwedayê erd û esman û tu niha nêzîka wa bike em teweqî dikin bavê min a baweriya we bişidîne. Baweriya me her kesê jî bişidîne Xudan. Ez bawer dikim bavê min a te rihê xwe jî hazir kiriye bûna hemî kesê. Kî bawer bike, kî qebûl bike, te gotiye roja paşiyê jî ez ê rihê xwe yê pîroz bireşînim li ser hemî mileta, li ser hemî kesê Alêlûya! Tu î Xwedayê me, tu î Bavê me, Bavê me yê şirîn. Ez navê te dil û can pîroz dikim. Te îro ev mecal daye, em bikarin sa dua bikin, em bikarin sa giliyê te, axaftinê te, xeverdanê te yê şekir û şirîn bibên. Em dil û can navê te pîroz dikin Îsa Mesîh. Em vê civînê teslîmê te dikin Xudan. Nuha birayê Nadir jî ez teslîmê te dikim bavê min a. Bi devê wî tu axaftinê, duayê bikî bavê min. Usa tu bibi derman weke agirî bikeve nava dilê miletê te de. Alêlûya. Amên. Xudanê erd û ezmên. Te ku guh çêkirine tu dibî, te ku çav çêkirine tu dibînî. Te ku hiş aqil daye însên Xwedayê min, ser zanebûna te re zanebûn tune, ser qeweta te re tu qudret tune bavê min. Tiştek tune ji qeweta te der wekî tu nikaribî bikî. Tu xem derd kul zanî însên çi ye. Wana zanî kî derê ne, derge diyana da, nexweşxana da, cî nivîna da. Heger malekê da jî bêtifaqî ye, nezantî ye Xudan. Em hewara xwe navê te yê pîroz tînin. Çimkî tu dikarî her tiştî bikî. Kîjan jî wek hewcê pêşkêşê rehê te yê pîroz in, tu ewî rehê xwe ji pêşkêş bikî bavê min. Tu bîr bînî ewî cefê xwe yê ser xaçê. Bîr bînî ewî dahê xwe yê ser xaçê wekî te digot bavo bibaxşîne çimkî însan fehm nakin çi dikin. Belê Xwedayo cefê te jî gelek bû. Te nava wî cefayî de dîsa însan înkar nekir. Te emrê xwe ji ber însên ve da. Ya Rebî êşê zor neda te wekî te bigota na ez naxwazim însên re bibim qurban. Te got erê ez qayil im ku rihê min ber rihê însên keve. Weke wan pê birînê min derman bistînin. Wekî ewna bikevin ber bexşa xûna min a rêtî afûbûna guneha bistînin. Bavo tu niha zanî kî derê ser kîjan topraxî, erdî, welatî tenê me ve dûr e. Em tê dernaxin, em kifş nakin. Tu niha rema xwe mîna baranê ser wan ciya de bibarîne. Herçê kela da hepsa dane, tewara girtiye hepsiya bê, serê ser belgiya rêwiyê riya, wan dexî firêqetiyê. Bira te nas kin Xudan zanibin wekî. Tu bi xwe xwe xilaskar î. Tu yî jor de dibarînî xêr û xweşiyê, sihet û qewat. Tu yî dermanê her nexweşiya Xwedayê. Çimkî te got her kesê ku bixwaze wê bistîne. Her kesê ku derî xe derî wê li ber vebe. Her kesê ku bigere wê bibîne. Bavê min, em zanebûna te ji te dixwazin. Tu serwextî bide wekî bikaribin pê wê zanebûnê te bihebînin. Ya Rebî! Bira bawerî bibe çawa me re mertal xebera te ji şûrê du devî. Weke em bikaribin van rojê axiriyê de miqabilî her nêtê agirî bisekinin bavê min. Tu qelpê qencê têkî dilê. Mîrbek padşê dinyayê jî bêyî ramê. Wekî ewana pey fikrê xirab neçin. Bira rihê te yê pîroz bibe dersdarê wan û rêberê wan. Esa jî bona wan zarê xwe kîjan e wekî bona tobekirinê xwestine, bona malê xwe, neferê xwe, bona her derecê xwe Xudan tu dengê wan bibê, bide wan kîjan ji te dixwazin. Bayan zêdekî. Em zaf razî ne jî wekî te emrê me, rojê me heta niha xwey kirin, dirêj kirin. Niha jî em hêvî dikin emrê me yî mayîn jî bira tenê wextê me bona te be dayîn bavo. Dayê te ser bira pizmamê me be jî, komê neferê me be jî. Ya Xudan! Cê te deng nîne, ezman mezin e. Çimkî te got ez ê herim we re cî hazir kim. Disa jî tu hewara pismamê me, neferê me gişka hemûya bî. Ya Reb em wisa jî hîvî dikin tu hewara peyketiyê me jî bî. Yê xêra me naxwaze. Yê xirabiya me dixwaze bavê min. Tu hewara wan jî bî çimkî ew jî fehm nakin çi dikin. Em jî weke te dua dikin dibêjin bavo bibaxşîne. Me nava rama xwe de xwekî. Bira ew cefayê te hindava me de deya neçe, cef keda te ber cefê te keve wekî em in bavê min. Em zav razî ne. Bira navê te bimbarek pîroz be. Niha jî zarê xwe bi xêr û xweşî baristan verêke eşq şabûna xwe ve dagirî. Bira nava rehma te de bimînin. Tu sifetê xwe ser wan gul de, beşera xwe li wan xweş ke, kend li ber devê zarê xwe xe. Wisa jî ev ê xof û tirsê jî ser wan bide hiltanê, wekî te de guman bin, bariya xwe te bînin nek meriva. Bira navê te bimbarek pîroz be, bav û kurê pîroz. Amîn. Bavê me ya ezman e. Navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, ça ezmana sa jî li ser erdê. Nanê me yî her ro îro bidî me. Bibaxşîn deynê me sa çem dibaxşîn deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê, li me ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat, rûmetê te ne heta hetayê. Amîn. Amîn. Şikir navê Xudan. Birayê Nadir Xwedê qewetê bide te jî. Destê Îsa li ser te be bona îro vê xizmetiya îro te kirî birayê şirîn. Xwişk û birayê min şirîn şikir navê Xudan em navê Îsa pîroz bikin. Bona îro ev giliyên xweş Xudan me re xever da. Ez teweqî dikim ji xwişk û birana. Ez teweqî dikim. Ez dibînim ji Rûsya jî pisyar dikin, têl lê dixin. Mirovên nû Xwedê nas in. Wira me di bin saytê de telefon nivîstîne, têl nivîstîne. Birayê me Anzûr cewdariyê wira dike, ez teweqî dikim hîn bikarin têla wî lêxin, çi lazim e bona Rûsya ew ê arîkariya hewa bike wê bi navê Îsa destê we bigire. Û Almanya jî xwişk û birayê min yê şîrîn, Ewropa jî ez teweqî dikim li Ewropa çi pisyar hebin isa wira jî têlik heye nivîsariye û birayê me Alîk jî Kêrmanya ye hîn dikarîn têla birayê Alîk jî lêxin em ê têla wî jî binivîsin. Çi pisyar hebin hîn dikarim kontakta xwe pê re çêkin. Ji xwe ji Iraqê, ji Tirkiya jî şikir xwe danisa têde nivîsarî ne. Hîn dikarin hema dîsa telefoneke ser wê heye. Hîn dikarin wê telefonê lêxin. Wextê lazim e ez dikarim were jî xeber dim. Bila destê Îsa ser we be ez teweqî dikim dua bikin xwişk û birayê şirîn. Baweriya me li Îsa be, baweriya me li xeverdana Xudan be. Îsa me hez dike, li hêviya me ye em bi rastî dil û can em nêzîkê yî bibin. Ez teweqî dikim bona xwişk û bira jî vê mizgîniyê belavekin. Li hemî bajêra belavekin. Çawa mizgînî bona me hat, isa em jî bidin hemî kesê xwişk û birayê min. Bila Xwedê qewetê bide we, Xwedê bê e şemiya were, şemiya were dîsa saeta 12 civîna zimanê kurmancî êzîdî ye. Bila destê Îsa ser we be, we bereket bike. Amîn.